Pirtuka Musa ya Sevemin Leviyan Beşe Ekem O Xudan bangi Musa kir û çadıra ciwandinê de pêra axivî û got Jilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje Yekî ji we dema pêşkêşî ji Xudan re pêşkêş bike hûn ê pêşkêşiyên xwe ji heywanan, ji gav û dewaran pêşkêş bikin. Ger pêşkêşiya wî ji ganêr ji pêşkêşiya şewitandinê be, dê nêr û wê bê qusûr pêşkêş bike. Ew ê bi xwe li ber Xudan bona ku hêja bibe, dê li ber deriyê çadıra civandinê pêşkêş bike. û dê destê xwe deyne ser serê pêşkêşiya şewitandinê û ji bo bona wî kefaretê bibe, dê bête qebûlkirin. û dê ganêrê ciwan li ber Xudan ser jê bike û dê lawên Harûn kahînan xwînê pêşkêş bikin û dê xwînê bi dor û beran li ser pêşkêşîgeha ku li ber deriyê çadıra civandinê yî bireşînin. û dê pêşkêşiya ku hatiye şewitandin bigurin û wîlgora perçemê jê bikin. û dê lawên Harûnê kahîn agir deynin ser pêşkêşigeyê û êzingan ser agir rêz bikin û lawên Harûn kahînan li ser êzingên ku li ser agirê pêşkêşigeyê de ne, perçeyan serî û bezê rêz bikin. Lêbelê dê hundirê wan û serî bavê ve bişon û dê kahîn giştikî pêşkêşiya şewitandinê pêşkêşiya ku bi agir ve têkirin ji Xudan re wekî bêhna xweş be li ser pêşkêşigeyê bişewitînin. û ger bi pêşkêşiya şewitandinê be û pêşkêşiya wî ji dewaran, ji mîhan an jî ji bizinan be, dê nêr wê bê qusûr pêşkêşî bike. û wê laliyê bakurê pêşkêşigeyê li ber Xudan ser jê bike û lawên Harûn kahînan dê xwîna wê bi dor û ber li ser pêşkêşigeyê bireşînin. û dê wê tevî ser û bezê wê li gora perçemê jê bikin û dê kahîn li ser êzingên ku li ser agirê di pêşkêşigeyê de ne rêz bikin. Lêbelê dê ew hundirê wê û peyên wê bavê ve bişo û dê kahîn hemûyan pêşkêş bikin û ser pêşkêşigeyê wan bişewitînin. Ev pêşkêşiya şewitandinê pêşkêşiya ku bi agir ve têkirin ji bo Xudan bêhna xweş e. û ger pêşkêşiya şewitandinê ya ji Xudan re ji civîkan be, dê wê gavê pêşkêşiya xwe ji qumriyan an jî ji çêlka wan pêşkêş bike. û dê kahîn wê bîne pêşkêşigeyê û serê wê bi neynûka xwe cê bike û ser pêşkêşigeyê wê bişewitîne û xwînê li rûyê aliyekî pêşkêşigeyê ve birjîne. û dê gebrûka wê tevî pîstiya wê veqetîne û wê bavêje ciyê xweliyê ya ku li cem pêşkêşigeyê li ber rojhilatê yî. û dê wê tevî baskên wê bikişîne û cida bike. Lêbelê dê wê perçe perçe neke û dê kahîn wê di pêşkêşigeyê de li ser êzingên ku li ser agirin bişewitîne. Pêşkêşiya şewitandinê pêşkêşiya ku di agir de hatiye çêkirin ji Xudan re bêhna xweş e. Beşer û emîn û dema yek pêşkêşiyanan pêşkêşî Xudan bike, dê pêşkêşiya wî ji arvanê zirav be û dê rûn di ser wê de birijîne û gunikê deyên li ser wê. û dê wê ji lawên Harûn ji kahînan re bîne û ji arvanê wî yî zirav, tevî hemûya gunika wî divê tijêyiya lepekî de be û kahîn bi bîranîn bûna wî dê wê li ser pêşkêşigeyê bişewitîne. Ew pêşkêşiya ku bi agir ve hatiye kirin ji Xudan re bêhna xweş e. û ya ku ji ber pêşkêşiya nan ve bimîne, bona Harûn û lawên wî ne. Di nava pêşkêşiyên ku ji Xudan re bi agir ve tê kirin gelekî pîroz e. Dema tu nanê ku di firnê de hatiye çêkirin pêşkêşî bike, divê pîdeyên ji arvanê zirav û birûn ve hatine strandin, an jî nanê şikeva yên bêhavên ên ku rûn ser wan ve hatine dayîn bin. Ger pêşkêşiya te pêşkêşiya nanê ku di sêlê de hatiye çêkirin be, dê ji arvanê zirava bêhavên û birûn ve hatiye strandin be. Tu yê pariyan bike û rûn bi ser ve birjîne. Pêşkêşiya nanê. Ger pêşkêşiya te pêşkêşiya nanê ku di miqilkê de hatiye çêkirin be, dê ji arvanê zirav ve bête çêkirin. û tu yê pêşkêşiya nanê ku ji van tiştan ve hatine çêkirin ji Xudan re bîne û dê wê pêşkêşî kahîn bête kirin û dê ew jî wê bîne pêşkêşigeyê. û dê kahîn bona ku jê bîranînek be, pariyek ji pêşkêşiya nan ve rayêle, pêşkêşiya ku bi agir ve tê te kirin bona ku ji Xudan re bibe pêşkêşiya bênxweş, dê wê ser pêşkêşigeyê bişewitîne. û yê ku ji ber pêşkêşiya nan ve bimîne, bona Harûn û lawê wî ne. Di nava pêşkêşiyên Xudan yên bi agir ve tên kirin de gelekî pîroz e. Divê tu pêşkêşiyên nan e yên ku hûn ê pêşkêşî Xudan bikin bi avênê neyên çêkirin. Ji ber ku hûn ê ji bo pêşkêşiyên şewitandinê ji Xudan re pêşkêşî bikin, qet xunguv û havênê neşewitînin. Hûn ê vana ji Xudan re bi pêşkêşiyên nûberê pêşkêş bikin.
Lebeli te behna xoşî daneynin ser pêşkeşîgehê û tu yê her yek pêşkeşîgehên nan bi xwe bike û tu yê ser pêşkeşiyê nan xweya peymana Xwedê kêm neke. Tu yê xwe pêşkeşî ser hemûya pêşkeşiyan bike. û ger tu pêşkeşiya nûberê nan pêşkeşî xudan dike, bi pêşkeşiya nanê nûberên xwe similê genimê de agir de hatiye kutandin, tu yê ji genimê teze yê ku hatiye kutandin pêşkeş bike. û tu yê rûm bi ser vebirjîne û tu yê gunekê deyne ser wê. Pêşkeşiya nan e. û kahîn ji bo bonavê bîranîn be, dê pariyek ji genimê hatiye kutandin û rûnê wê tevê hemû gunekê bişewtînin. Pêşkeşiya ku ji xudan re bagir ve hatiye kirine. Beşa sêvemîn. û ger pêşkeşiya wî qurbana pêşkeşiya xweşiyê be, ger jiga pêşkeş bikî, divê nêr be, an mê be, wê li ber xudan bêqusûr pêşkeş bikî. û dê destê xwe deyne ser serê pêşkeşiya xwe û wê di deriyê çadira civandinê de pêşkeşiyê ser jê bikî. û lavên Harûn, kahînan, dê xwînê li dorûbera pêşkeşîgehê bireşînin. û dê ji qurbana pêşkeşiya xweşiyê ji xudan re pêşkeşiyek bi agir ve hatiye kirin bête pêşkeşkirin. Bezê ku dora hundir girtine û hemû bezê ku di hundir deyî û her du gurçikan û bezê ku li ber wan, li ber piştê yî û çermika ku li ser kezebê yî tevî gurçikan cuda bike. û lavên Harûn dê pêşkeşîgehê de li ser pêşkeşiya ku li ser êzingên ku li ser agirin tê şewtandin wê bişewtînin. Pêşkeşiya ku bi agir ve tê kirin ji xudan re bêhna xweş e. û ger pêşkeşiya wî qurbana ji pêşkeşiya ku bona xudan pêşkeşiya xweşiyê ji dewaran be, divê nêr an jî mê be, bêqusûr wê pêşkeş bike. Ger pêşkeşiya wî berxikek be, wê gavê dê wî li ber xudan pêşkeş bike. û dê destê xwe deyne ser serê wî û wî li ber çadira civandinê ser jê bike û dê lavên Harûn xwîna wî li dorûbera pêşkeşîgehê bireşînin. û dê ji qurbana pêşkeşiya xweşiyê ji xudan re pêşkeşiya ku bi agir ve hatiye kirin pêşkeş bike. Dê bezê wê ji nêzîka kilêjiyê hemûya divê cuda bike û bezê ku hundirê wê girtiye û hemû bezê ku li ser hundirê wê ye û her du gurçikan û bezê ku li ser wan li ber piştê ye û çermikê ku li ser kezebê ye tevî gurçikan cuda bike. û kahîn dê wê ser pêşkeşîgehê bişewtîne. Ev xwarina pêşkeşiya ku ji xudan re bagir ve hatiye çêkirin e. û ger pêşkeşiya wî bizinek be, dê wê li ber xudan pêşkeş bike. û dê destê xwe deyne ser serê wî û wî li ber çadira civandinê ser jê bike û dê lavên Harûn xwîna wî li dorûbera pêşkeşîgehê bireşînin. û dê di pêşkeşiya ku bi agir ve ji xudan re hatiye kirinê ji wê pêşkeş bike. Bezê ku hundirê wê girtiye û hemû bezê ku li ser hundirê wê ye û her du gurçikan û bezê ku li ser wan li ber piştê ye û çermikê ku li ser kezebê ye tevî gurçikan cuda bike. û dê kahîn wan li ser pêşkeşîgehê bişewtînin. Ev xwarina pêşkeşiya ku bi bêhnxweşîbûnê bagir ve hatiye çêkirin e. Hemû bez yên xudan in. Dê ev di tûmiya nifşeyên we de, di hemûya şûnwarên we de bibe zagona abadîn. Hûn ê qet bezê hundirê û xwînê nexwin. Beşa çaremîn. û xudan bi Musa re axivî û jê re got, ji lavên İsraîl re biaxive û bibêje, ger mirovek ji hemû tiştên ku xudan emrê nekirina wan dayiye, bi nezanî sûcekî bike û yek ji wan bike, ger kaînê ku hatiye mesikirin sûcekî bike û netewê jî bi sûc bike, wê gavê ji ber sûcê wî ji xudan re bi pêşkeşiya sûcebûnê ganêrekî ciwan û bêqusûr pêşkeş bike û dê ganêr bîne ber deriyê çadira civandinê, ber xudan û destê xwe deyne ser serê ganêr û ganêr li ber xudan ser jê bike. û kaînê ku hatiye meskirin dê ji xwîna ganêrê rayêle û wê bîne çadira civandinê û dê kaîn tilîka xwe di xwînê de dake û li ber perda cihê pîroz li ber xudan heft carî ji xwînê bireşîne. û kaîn li ber xudan xwînê di qiloçên pêşkeşîgeha bixura bên xweşê ya çadira civandinê de bide û hemû xwîna ganêrê birijîne bin pêşkeşîgeha pêşkeşiyên şewtandinê ya ku li ber deriyê çadira civandinê de yî. û dê hemû bezê ganêrê ku pêşkeşiya sûcê yî jê derxîne, bezê ku hundirê wê girtiye û hemû bezê ku li ser hundirê wê ye û dê her du gurçikan û bezê ku li ser wan li ber piştê ye û tevî gurçikan çermikê ku li ser kezebê ye, mîna ku ji ganêrê ku qurbanê pêşkeşiya xweşiyê yî jê cuda bikin û dê kahîn wan ser pêşkeşîgeha pêşkeşiyên şewtandinê bişewtînin. û dê serê ganêr û pê wê û eyarê wê û hemû goştê wê û hundirên wê û zibla wê hemûya ganêrê derxîne derveyê artêşgehê, cihê paqij, cihê ku xwelî lê tê rijandin
û wî serê zingan, bagir ve vêxe dêl ciyê ku xwelî lê tê rijandin bête şewtandin. û ger hemû civaka Îsraîlê xeletiyek bikin û ev kar ji ber çavên civakê bireve û karekî ku Xudan bona nekirina wê emir daye bikin û sûc bibin, dema karê ku kirine bête zanîn, dê civak bi pêşkeşiya sûcbûnê ganêrekî ciwan pêşkêş bikin û dê wî bînin ber çadira ciwandinê. û dê kalepîrên civakê li ber Xudan destên xwe deynin ser serê ganêr û dê ganêr li ber Xudan bête serjêkirin. û kaînê ku hatiye mezkirin, dê ji xwîna ganêrê rayêle û wê bîne çadira civandinê û dê kaîn tilîka xwe di xwînê de dake û li ber perdê li ber Xudan heft carî ji xwînê bireşîne. ew li ber Xudan xwînê di qulocên pêşkeşîgehê de ya çadira civandinê de yî bide û hemû xwîna ganêrê birijîne bin pêşkeşgeha pêşkeşiyên şewtandinê ya ku li ber deriyê çadira civandinê de yî. û dê hemû bezê ganêr jê derxîne û ser pêşkeşigehê bişewtîne. û çil ganêrê ku pêşkeşiya sûceyê kiribû, li vî ganêrî jî bike. Dê ji wî re wisa bike û dê kahîn bona wan kefaretê bike û dê ji wan re bête efûkirin û dê ganêrê derxîne derveyê artêşgehê û mîna ganêrê berê şewtandibû wî jî bişewtîne. Ev bona civakê pêşkeşiya sûceyî. Ger yek ji serokan sûcekî bike û tiştekî ji tiştên ku Xudan xwedayî wê emir kiriye ku neyê kirin bike û sûc bibe û sûcê ku kiribe jê re bête gotin, wê gavê dê pêşkeşîbûna neriyekî bêqisûr bîne û destê xwe deyne ser serê neriyê û li ciyê ku pêşkeşiyên şewtandinê ser jê dikin, li ber Xudan wê ser jê bike. Pêşkeşiya sûceyî. û kaîn bi tilîka xwe ji xwîna pêşkeşiya sûcê rayêle û wê li ser qulocên pêşkeşîgeha şewtandinê ve bide û xwîna wê birjîne bin pêşkeşîgeha pêşkeşiyên şewtandinê. û dê hemû bezê wê mîna bezê pêşkeşiyên xweşiyê bişewtîne û dê kaîn ji ber sûcê wî kefaretê bike û dê jê re bête efûkirin. û geriyek ji gelên welat bi kirina tiştekî ku Xudan bona nekirina wan emir daye bi nezanî sûc bike û sûcdar bibe, gava sûcê ku kiriye jê re bête gotin, wê gavê dê ji ber sûcê ku kiriye bi pêşkeşîbûnê bizina bêqisûr bîne û destê xwe deyne ser serê pêşkeşiya sûcê û pêşkeşiya sûcê li ciyê ku pêşkeşiyên şewtandinê ser jê dikin ser jê bike. û kahîn bi tilîka xwe ji xwîna wê rayêle û wê ser qulocên pêşkeşîgeha şewtandinê ve bide û hemû xwîna wê birjîne bin pêşkeşîgehê. û dê hemû bezê wê mîna bezên pêşkeşiyên xweşiyê tête cudakirin cuda bike û dê kahîn bi bêhna xweşbûnê wê di pêşkeşîgehê de bişewtîne û dê kahîn bona wî kefaretê bike û dê jê re bête efûkirin. û ger bona ku bibe pêşkeşiya sûcê, pêşkeşiya xwe berxekî bîne, dê yekî mê û bi bêqisûrî bîne û destê xwe deyne ser serê pêşkeşiya sûcê û li ciyê ku pêşkeşiyên şewtandinê ser jê dikin, wê pêşkeşiya sûcebûnê ser jê bike. û kaîn bi tilîka xwe ji xwîna pêşkeşiya sûcê rayêle û wê li ser qulocên pêşkeşîgeha pêşkeşiyên şewtandinê ve bide û hemû xwîna wê birjîne bin pêşkeşîgehê. û dê hemû bezê wê mîna bezê pêşkeşiyên xweşiyê hatiye cuda bike û kahîn li gora pêşkeşiyên Xudan yên ku bi agir ve tên kirin wan di pêşkeşîgehê de bişewtîne û dê kahîn ji ber sûcê ku kiriye kefaretê bike û dê jê re bête efûkirin. Beşa pêncemîn. û ger mirovek sûcekî bike û dema pêşniyara sonda şadeyiyê bivîze û tiştê ku dîtiye û bihîstiye negihîne, wê gavê dê neheqî helgire. An jî mirovek li tiştekî mindar, divê laşê cenawrek mindar, divê laşekî heywanê mindar û divê him jî li laşê heywanekî bi erdê ve dikişe bikeve û hay jê nebe û bi xwe mindar bibe, wê gavê dê sûcdar bibe. An jî mirov ji mindariyê çi bibe bila be, destê xwe li her celebê mindariyê ku wî mindar dike bide û hayî wî jê çê nebe, dema bi wê bizanibe dê sûcdar bibe. An jî mirovek bona ku xerabiyê bike, an jî qenciyê bike bê fikrandin bi devê xwe sondê bixwe, her çiyê ku mirov bêyî fikrandinê kiribe bila bibe, hay jê çê nebe, dema pê bihêze, wê ji van tiştan ji yekî ve sûcdar bibe. û dê wisa bibe ku dema ji van tiştan ji yekî sûcdar bibe, dê tiştê ku sûcê kiriye mikur bê û ji ber sûcê ku kiriye ji Xudan re pêşkeşiya xwe yî sûcê ji keriyê mêyek, berxikek an jî bizinek bi pêşkeşîbûna sûcê bîne û ji ber sûcê xwe dê kahîn bona wî kefaretê bike. û ger bona berxê quweta wî negihêje, wê gavê bona pêşkeşiya tiştê ku pê sûc kiriye û ya din jî bi pêşkeşiya şewtandinê bîne, ji Xudan re du heb qumrî an jî du heb çêlkev bîne û dê wan bîne cem kahîn û ew ê jî
peşiye ya ku peşkeşiya suceyi peşkeş bike û nêzîkî hustiyê wê bi neynuka xwe vecê bike. Lêbelê serê wê jê neqetîne û bila xwîna peşkeşiya sucê ser rûyê tenişta peşkeşîgehê ve bireşîne û xwîna ku ji ber mayî dê bin peşkeşîgehê ve bête rijandin, peşkeşiya suceyî. û dêya duwemîn bi peşkeşîbûna şewitandinê li gora adetê peşkeş bike û ji ber sucê ku kiriye dê kahîn bona wî kefaretê bike û dê jê re bête borîn. û ger qwetayî bona du qumrê an jî du çêlke wan negihêje wê gavê dê bona sucê ku kiriye qasî pariyek ji 10 pariyên efayê arvanê zirav bîne dê rûn bi ser wê ve nerijîne û gunukê daneyne ser wê ji ber ku peşkeşiya suceyî. û dê wêj kahîn re bîne û dê kahîn bi bîranînbûna wî qasî tijebûna lepekî ji wê rahêle û di peşkeşîgehê de li ser qurbanên agir yên xudan bişewitîne, peşkeşiya suceyî. û di yekî van tiştan de kahîn ji beriya sucê ku kiriye kefaretê jê re bike û dê ji wî re bête borîn û mîna peşkeşiya nan yê ku ji ber bimîne dê ji kahîn re be. û xudan bi Musa re axivî û jê re got. Ger mirovek di tiştên xudan ên pîroz de tecawuz û bi nezanî sûcekî bike, wê gavê dê peşkeşiya gunehê li gora şekelê ciyê pîroz û bi şekelê zîv li gora qîmeta ku tedaniye bona ku bibe peşkeşiya gunehê ji xudan re dê ji keriyê beranekî bêqisûr bîne û ji van tiştên pîroz dê berdêla sucê ku kiriye bide û dê ji 5 pariyan pariyekî bi ser ve bixe û bide kahîn û kahîn bi beranê peşkeşiya gunehê bona wî kefaretê bike û dê jê re bête borîn. Ger mirovek sucekî bike û tiştekî ku xudan bona nekirina wê emir daye bike, ger nizanibe dîsa jî sucdar e û neheqiyê li xwe dike û ji kahîn re bi peşkeşbûna gunehê li gora qîmeta ku tedaniye ji keriyê beranekî bêqisûr bîne û ji beriya çewtiya ku bi nezaniyê vekiriye dê kahîn bona wî kefaretê bike û dê jê re bête borîn. Peşkeşiya gunehê ye. Bi rastî ew zilam li ber xudan sucdar e. Beşa şeşemîn û xudan bi Musa re axivî û got: Ger suc bike û dijî xudan êrişê bike tiştekî emanet an rehîn an jî hatiye dizîn de bi fenekîl cîranê xwe bike an jî zulmêl cîranê xwe bike an jî tiştekî ku hatiye windakirin bibîne û di wê de fenekiyê bike an jî bi derewî sondê bixwe diyekê hemû van karên ku mirov dikin de sucê bike wê gavê ger suc kiribe û bi qebhet be tiştê ku diziye an bi xedarî bi dest vexistiye an jî jê re hatiye emanetkirin an jî ew tişt hatibe windakirin û ji aliyê wî ve hatibe dîtin an jî tiştê ku derheqê wê de bi derewan sondê daye dê şûnda bide. Dê wê bi tûmî şûnda bide û ji 5 parî parekî bi ser wê bixe. Ger ew ya kî be di roja ku gunehê wî hatiye zanîn de dê jê re bête dayîn û ji xudan re peşkeşiya gunehê li gora qîmeta ku tedaniye li keriyê beranekî bêqisûr dê peşkeşîbûna gunehê ji kahîn re bîne û dê kahîn bona wî li ber xudan kefaretê bike. Ji hemû karên ku kirine tiştê ku pê sucdar bûye her çi be bila bibe dê jê re bête borîn. û xudan bi Musa re axivî û jê re got: Emrê bide Harûn û lawên wî û bibêje: Zagona peşkeşiya şewitandinê ev e. Peşkeşiya şewitandinê dê hemûya şevê heta sibehê ser agirê ku li ser peşkeşîgehê jî be û dê ser peşkeşîgehê agirê wê vexistî be. û dê kahîn kincên xwe yî kitanî li xwe bike, derpiyê xwe yî kitan li ser bedena xwe bike û xwe liya peşkeşa ku agir wê xwariye û qedandiye ji ser peşkeşîgehê rake û wê deyne cem peşkeşîgehê. û dê kincên xwe derxe û kincekî din li xwe bike û xweliyê derxe derveyê artêşgehê ciyekî paqij. û dê agir li ser peşkeşîgehê vexistî be. Netefe û dê kahîn her sibehê li ser wê êzing bişewitîne û peşkeşiya ku hatiye şewitandin li ser wê rêz bike û li ser wê jî rûnê peşkeşiyên xweşiyê bişewitîne. Dê agir her tim li ser peşkeşîgehê vêketî be, neyve mirandin. û zagona peşkeşiyanan ev e. Dê lawên Harûn wê li ber xudan li ber peşkeşîgehê pêşkeş bikin. û ji wê ji arvanê zirav yê peşkeşiya nan û ji rûnê wê û ji hemû gunukê ku li ser peşkeşiya nan wê bi tijehiya lepekî raêje û bona ku ji xudan re bibe bêhna xweş bi bîranînbûna wî di peşkeşîgehê de bişewitîne. û dê Harûn û lawên wî yê ku ji ber bimîne bixwin. Dê li ciyekî pîroz bê havên bêxwarin. Li hewşa çadira civandinê dê bixwin. Dê bi havênê ve neyêkelandin. Min ji peşkeşiyên xwe yî bi agir ve têne çêkirin wekî para wan veya dame wan. Mîna peşkeşiya sucê û mîna peşkeşiya gunehê pîroz e. Di tûmiya nifşeyên we de di nava zarokên Harûn de
her zilam ji peşkeşiyan Xudan en ku bagir ve tên çekirin abadîn dê vêyaş para xwe re bixwin. Her kesê ku destî vana bide dê pîroz bibe. û Xudan bi Musa re axivî û got: Di roja ku bên me skirin pêşkeşiya ku dê Harûn û lawên wî pêşkêşî Xudan bikin ev e. Pêşkeşiya nanê her timî, nêvî sibehê û nêvê êvarê. Ji 10 pariyê efayê pariyekî ervanê zirave. Dê di miqilkê de bi rûn ve bê tê çêkirin. Gava rûnê bi hemd bikişîne, tu yê bîne hundir, bona ku ji Xudan re bibe bêhna xweş, tu yê pêşkeşiya nên mîna pariyan û hatiye pijandin pêşkêş bikin. û dê vêya kayînê ku ji nijada Harûn hatiye mesikirinê pêşkêş bike. Bona ku ev bibe qaydeyek abadîn, dê ji bo Xudan bi tûmî bê teşewitandin. û dê her pêşkeşiya nan yê kahîn bi tûmî bê teşewitandin û neyê xwarin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bi Harûn û lawên wî re biaxive û bibêje: Zagona pêşkeşiya sûcê ev e. Pêşkeşiya sûcê li cihê ku pêşkeşiya şewitandinê tê serjêkirin, li ber Xudan dê were serjêkirin gelekî pîroz e. Dê kayînê ku bona sûcê pêşkêş bike wê bixwe, li derekî pîroz, li hewşa çadira civandinê dê vê xwarin. Dê her yekê ku destê xwe lêxe bibe pîroz û ger ji xwîna wê bipişke ser kincekî, tu yê tiştê ku xwîn pişkiya ye li cihekî pîroz bişo û feraxa axînî ya ku goştê qurbanê tê de hatiye kelandin, dê bê şikandin. Lêbelê ger di feraxek tuncî de hatibe kelandin, dê ew bê tefrikandin. Ji kahînan her mêr dê ji wê bixwin, zaf pîroz e. û li cihê pîroz bona ku kefaretê bike, pêşkeşiyan sûcê yên ku ji xwîna wê anîne çadira civandinê neyê xwarin. Dagir de bê teşewitandin. Beşa heftemîn û zagona pêşkeşiya gunehê ev e, zaf pîroz e. Dê pêşkeşiya gunehê li cihê şerjêkirina pêşkeşiya şewitandinê serjê bikin û dê xwîna wê li dor û bera pêşkeşîgehê bireşîne. û dê ew ê hemû bezê wê pêşkêş bike. Du vê bez û bezê ku dor û hundir girtiye û her du gurçikên û bezê ku ser wan li cem pişteyî û çermikê li ser keziba reş e, tevî gurçikan dê cuda bike. û kayîn bona ku ji Xudan re bibe pêşkeşiya ku bi agir ve tê kirin, dê wan di pêşkeşîgehê de bişewitînin. Pêşkeşiya gunehê ye. Dê ji nava kayînan her mêr ji wê bixwe. Dê li derekî pîroz bêta xwarin. Pîroz e. Pêşkeşiya sûcê çawa be ya gunehê jî wisa ye. Bona wan zagoneke ye. Her kîjan kahîn bi wê kefaretê kiribe, dê ya wî be. û kayînê ku pêşkeşiya şewitandinê ya zilamekî pêşkêş dikî, dê eyarê wê pêşkeşiyê ji xwe re rayêle. û her pêşkeşiya nan ya ku di firnê de tê çêkirin û her tiştên ku di miqilkê de an jî li ser selê tên çêkirin, dê bibe ya kayînê ku pêşkeşiya wê dike. û her pêşkeşiya nan ya ku bi rûn ve hatiye stirandin, an jî hişk e, dê di nava hemûyê lawên Harûn de bi biratî bê teparkirin. û zagona qurbanên pêşkeşiya xweşiyê ya ku zilamek pêşkêş bike ev e. Ger bi bona şikiriyê pêşkêş bike, wê gavê divê tevî qurbana şikiriyê pîdeyên biavên, yên ku ji arvanê zirave û bi rûn ve hatiye stirandin û nanê selê ên biavên, yên ku rûn tê de hatiye dayîn û pîdeyên ku bi rûn ve hatine stirandin pêşkêş bike. Dê pêşkeşiya xwe bona şikiriyê tevî qurbanê pêşkeşiya xweşiyê, bi nanê pîdeyên ku bi havênin were pêşkêş kirin. û ji wê ji her pêşkeşiyê yekî, dê pêşkeşiya ji Xudan re hatiye helanîn pêşkêş bike. Dê pêşkeşiya xweşiyê beyê kayînê ku xwîna wê reşandiye. û bona goştê qurbana pêşkeşiya xweşiyê ya ku bona şikiriyeyî, dê di roja pêşkêşkirinê de bêta xwarin, dê heta sibehê ji ber wê nehêle. Lêbelê qurbanê pêşkeşiya wî ya qewil an jî pêşkeşiya ji dil be, dê di roja ku qurbanê xwe pêşkêş kiriye de bêta xwarin û ya ku ji ber mayîye dê dotira rojê bê xwarin. Lêbelê ya ku ji ber goştê qurbanê ve mayîye di roja siyan de dê di agir de bê teşewitandin. û ger roja sewemîn ji goştê pêşkeşiya xweşiyê were xwarin, dê neyê qebûl kirin. û dê jê ku wê pêşkêş kiriye neyê hesibandin. Dê bibe tiştê mekruh û yê ku ji wê bixwe, dê gunehê canê xwe li xwe hilgire. û goştê ku bi her tiştê mindar veketiye, dê neyê xwarin. Di agir de bê teşewitandin. û gava mirov were goşt. Dibe ku her kesê paqij ji goşt ve bixwin. Lêbelê her canê ku mindariya wî li ser wî ye û ji goştê qurbanê pêşkeşiya xweşiyê ya Xudan bixwe, dê ji netawa xwe ve bêta avêtin. û ger kesek tiştekî mindariya mirovan an jî heywanekî mindar, an jî ji tiştekî din yê mindar mekruh bikeve,
û wê wextê ji pêşkeşiya Xudan ya xweşiyê bixwe, dê ew can ji neteva xwe ve bêtavêtin. û Xudan bi Musa re axivî û jê re got, Bilawên İsraîl re biaxive û bibêje, divê hûn tu bezî, bezê ga an mîh an jî yê biznê nexwin, û bezê heywanê ku bixwe miriye, an jî parî parî bûye, wekî din bona her karî dibe bêteşixulandin. Lêbelê divê hûn wê nexwin. Ji ber her kî ku ji rûnê heywanê ku wekî pêşkeşîbûna de agir de ji Xudan re tête pêşkeşîkirin bixwe, dê ew can ji neteva xwe ve bêtavêtin. Hûn êdî di hemû şinwarên xwe de dixwaze bila yê civîkê be, an jî yê heywan be, bi tu cûreyî xwînê nexwin. Xwîna çi be bila bibe, ger zilame xwînê bixwe, dê ew can ji neteva xwe ve bêtavêtin. û Xudan bi Musa re axivî û jê re got, Bilawên İsraîl re biaxive û bibêje, yê ku qurbana xwe yê pêşkeşî pêşkeşî Xudan dike, dê pêşkeşiya xwe ji qurbanên pêşkeşiya xweşiyê ji Xudan re bîne. Dê destên wî pêşkeşiyan Xudan, yên ku bi agir ve tête kirin bînin, dê dûvê tevî hêtê bîne. Da ku bi pêşkeşiya ejandinê hêtê li ber Xudan bête ejandin. û kahîn dûvê ser pêşkeşîgehê bişewtîne û dê hêt ji Harûn û lawên wî re bibin. û ji qurbanên xwe yê pêşkeşiya xweşiyê yî hêta rastê hûn ê bona ku be pêşkeşiya rakirinê bidin kahîn. Ji nava lawên Harûn dê pareyê ku pêşkeşiya qurbana xweşiyê de xwîn û dûvê pêşkeş dike, dê hêta aliyê rastê ji wî re be. Ji ber ku min ji lawên İsraîl re bi qurbanên wan ê pêşkeşiya xweşiyê yî hêta ejandinê û hêta rakirinê stendin, wan bi para abadîn ji lawên İsraîl dan kahîn Harûn û lawên wî. Di roja ku bona kahîntiyê bike, wan pêşkeşî Xudan kirin. Ji pêşkeşiyên ku bi agir ve bona Xudan tête kirin, para meshê ya Harûn û para meshê ya lawên wî ev e. Bona ku lawên İsraîl vêya bidin wan, di roja ku wan mes kirin de, Xudan emir da ku di tûmiya nifşeyên wan de abadîn para wan e. Zagona pêşkeşiya şewtandinê ya pêşkeşiya nan û pêşkeşiya sucê û pêşkeşiya gunehê û pêşkeşiya tirxanê û qurbanê pêşkeşiya xweşiyê ev e. Di roja ku li çola Sînayê de, bona ku lawên İsraîl qurbanên xwe pêşkeşî Xudan bikin, ji wan re emir hate dayîn ku Xudan li çiyayê Sînayê emrê vêya da Musa. Beşa heştemîn. û Xudan bi Musa re axivî û jê re got, Harûn û tevî wî lawên wî û kincan û rûnê meshê û ganêrê ciwan yê pêşkeşiya suceyî û her du beranî û selika nanê bê havên bigrin cem xwe û hemû civakê li ber deriyê çadira civandinê bicivîne. û Musa mîna ku Xudan emir dabû wî kir û civak li ber deriyê çadira civandinê civiyan. û Musa ji civakê re got, tiştê ku Xudan bona kirina ve emir dayiye ev e. û Musa, Harûn û lawên wî anîn û wan bavê şitin û qutik li wî kir û şitkê pişta wî vegirê da û xeftan lê kir û efodê lê kir û pişirî da efodê ya ku bi huner ve hatiye rêsandin dor û bera wî girt û wê efodê pê girê da û sîngehê danî ser wê û Urîm û Tumîm xistin hundirê sîngehê û kofiyê danî ser serê wî û taca pîroz lewha zêrîn danî ser kofiyê pêşiya wê, mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. û Musa rûnê mesê re aşt û şinwarê û her tiştê ku di hundirê wê de ne mes kirin û wan pîroz kirin. û ji wê heft cara li pêşkeşîgehê vereşand û bona ku wan pîroz bike pêşkeşîgehê û hemû taxmên wê û qazanê û lingên wê mes kirin. û ji rûnê mezhê bi ser serê Harûn verijand û bona ku wî pîroz bike wî mes kir. û Musa lawên Harûn anîn û qutkan li wan kirin û şûtkan bi wan vegirê dan. Mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. û ganêrê ciwan yê pêşkeşiya suceyî anî û Harûn û lawên xwe destên xwe danîn ser serê ganêrê yê ku pêşkeşiya suceyî. û wê ser jê kir û Musa xwîna wê raşt û tilîka xwe li dor û bera qiloçên pêşkeşîgehê veda û pêşkeşîgehê paqij kir û xûnê li binya pêşkeşîgehê verijand û bona ji bo wê kefaretê bike wê pîroz kir. û hemû bezên ku li ser hundirê wê ne û zarekê zebariş û her du gurçikan û bezê wan girtin û Musa wan di pêşkeşîgehê de şewitandin. Lêbelê ga û eyarê wî û goştê wî û sergoyê wî li derveyê artêşgehê bagir ve şewitandin. Mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. û beranê ku pêşkeşiya şewitandinê yî pêşkeş kir û Harûn û lawên xwe destên xwe danîn ser serê beran û wê ser jê kir û Musa xwînê li dor û bera pêşkeşîgehê vereşand. û beran li gora pariyên wî jê kirin û Musa serî û pariyan û dûv şewitandin û yê hundir û pê bi avê veşiştin
û Musa hemûya beran di pêşkeşîgehê de şewtan, pêşkeşiya ku bi bênxweşiyê tê te şewtandin bû, pêşkeşiya ku bi agir ve ji Xudan rahatiye çêkirin bû. Mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. û beranê din beranê tirxanê pêşkeş kir û Harûn û lawên wî destê xwe danîn ser serê beranê. û wî ser jê kir û Musa ji xwîna wî rahişt û ser gucikê Harûnê rast li ser tilîka wî ya serî ya destê rastê û ser tilîka serî a lingê wî rastê veda. û lawên Harûn anîn û Musa xwînê li ser gucikê wanên rast li ser tilîkên serî ên destên wanî rastê û ser tilîkên serî yên lingên wanên rastê nedan û Musa xwînê li dor û bera pêşkeşîgehê ve reşand. û bez û dûvê bez û hemû bezên ku li ser hundirê wî ne û zarakê zebareş û her du guşkan û bezê ku li ser wan e û hêta rastê rahiştin. û ji selika nanê biavên ya ku li ber Xudan e pîdeyek biavên û nanekî birûn û nanekî şikeva rahiştin û danî ser bezan û ser hêta rastê û giştikî xistin nava lepê Harûn û nava lepên lawên wî wan pêşkeşiya hejandinê li ber Xudan hejandin. û Musa wan ji ser lepê wan rahiştin û ser pêşkeşiya ku di pêşkeşîgehê de dişewite wan şewitandin. Vana bi bênxweşbûnê pêşkeşiya tirxanê bûn, pêşkeşiya ku bi agir ve ji Xudan re çêdikin bûn. û Musa parxanê rahişt û pêşkeşîbûna hejandinê wê li ber Xudan hejand. Ji beranê tirxanê ev para Musa bû, mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. û Musa ji rûnê mezhê û ji xwîna ku li ser pêşkeşîgehê yê rahişt û ser Harûn li ser kincên wî û tevî wî li ser lawên wî û ser kincên lawê wî ve reşandin. û Harûn kincên wî û tevî wî lawên wî û kincên lawên wî pîroz kirin. û Musa ji Harûn û lawên wî re gotin, goş di deriyê çadira civandinê de bikelînin. Mîna ku bi gotina dê Harûn û lawên wî wê bixwin, emir dame wê û nanê ku di selika tirxanê de ye li wir bixwin. û hûn ê yê ji ber goşt û hestî mane di agir de bişewitînin. û heta ku rojên tirxanê biçin serî hûn ê heft rojî ji deriyê çadira civandinê ve dernekevin. Ji ber ku dê tirxana ve heft roj bidomin. Xudan bona ku ji bo we kefaretê bike, emir da ku bila mîna di vê rojê de hatiye kirin bête çêkirin. û hûn ê bi şev û roj heft rojî di deriyê çadira civandinê de bisekinin û bona ku nemirin hûn ê emrê Xudan bînin cî, ji ber ku bi vê awayî emir ji min rahate dayîn. û Harûn û lawên wî hemû tiştên ku Xudan bi navdîtiya Musa ve emir dabû anîn cî. Beşa nehemîn. û di roja heştemîn de wisa bû ku Musa bangê Harûn û lawên wî û kalepîrên İsraîlê kirin û ji Harûn re got, bona xwe bi pêşkeşîbûna sûcê ji dewaran golikek bê qusûr û bona pêşkeşiya şewitandinê beranekî bê qusûr raêle û li ber Xudan pêşkeş bike û tu yê bi lawên İsraîlê re biaxive û ji wan re bibêje bi pêşkeşîbûna sûcê neriyekî û bona pêşkeşiya şewitandinê golikek yeksal ya bê qusûr û berxikekî û ji bo pêşkeşiya selametê ya ku bona li ber Xudan bête qurbankirin gayekî û beranekî û pêşkeşiya nan ya ku bi rûn ve hatiye strandin raêlin, ji ber ku dê îroj Xudan xwenîşanî we bide. û tiştên ku Musa emir dabû anîn ber çadira civandinê û hemûya civakê nêzik hatin û li ber Xudan sekinîn. û Musa got, tiştê ku Xudan bona kirina wê emir daye ev e û dê meznahiya Xudan xwenîşanî we bide. û Musa ji Harûn re got, nêzîkî pêşkeşîgehê bibe û pêşkeşiya xwe yî sûcê û pêşkeşiya xwe yî şewitandinê pêşkeş bike û bona xwe û bona netewê kefaretê bike û pêşkeşiya netewê pêşkeş bike û bona wan kefaretê bike. Mîna ku Xudan emir daye bike. û Harûn nêzîkî pêşkeşîgehê bû û golika pêşkeşiya sûcê ya bona xwe yî ser jê kir. û lawên Harûn xwînê pêşkeşî wî kirin û tilîka xwe di xwînê de dakir û ser quloçên pêşkeşîgehê ve kir û xwînê li bin pêşkeşîgehê ve rijand. û ji pêşkeşiya sûcê ve bez û gurçkan û zarakê zebareş di pêşkeşîgehê de şewitandin. Mîna ku Xudan emir dabû Musa kir û goşt û eyar li dervê artêşgehê de agir de şewitandin. û pêşkeşiya şewitandinê ser jê kir û lawên Harûn xwînê teslîmî wî kirin û ev hawîrdor li ser pêşkeşîgehê ve reşand. û pêşkeşiya ku parî parî tête şewitandin û serî dan wî û wan li ser pêşkeşîgehê şewitandin. û hundirê wê û pêya wê şiştin û ser pêşkeşiya ku di pêşkeşîgehê de tête şewitandin wan jî şewitandin. û pêşkeşiya netewê pêşkeş kir û neriye ku bona netewê pêşkeşiya sûcê yî rahişt û wî ser jê kir û bona sûcê
Mînaya berê pêşkêş kir û pêşkêşiya şewtandinê pêşkêş kir û îlgora usulê kir û pêşkêşiya nan pêşkêş kir û ji wê lepê xwe tijî kir û xeynî pêşkêşiya ku sibê hatiye şewtandin wê li ser pêşkêşîgehê de şewtand. Gav beranê ku bona netewê pêşkêşiya xweşiyê jî ser jêkirin û lawên Harûn xwînê teslîmî wî kirin û wê dor bi dor li ser pêşkêşîgehê ve reşand. Bezên ga û beranî dûvê birûn û bezê ku dora hundir girtiye û gurçikan û zara kezeba reş jî teslîmî wî kirin û bezan danîn ser parxanan û bezan di pêşkêşîgehê de şewitandin û Harûn parxanan û hêta rastê pêşkêşiya hejandinê li ber Xudan hejand. Mîna ku Musa emir dabû kir û Harûn destê xwe ber bi netewê verakirin û wan pîroz kirin û paşî ku pêşkêşiya sûcê û pêşkêşiyên şewtandinê û pêşkêşiyên selametê pêşkêş kirin daket û Musa û Harûn ketin çadira civandinê û derketin û netewê pîroz kirin û meznayiya Xudan ji hemûya netewê re xuya bû û ji ber Xudan ve agir derket û pêşkêşiya şewtandinê û bezan li ser pêşkêşîgehê ve xwarin û qedandin û hemûya netewê gava dîtin qêriyan û bi ser wecê xwe veketin. Beşa dehemîn û lawên Harûn nadab û Abîhû her du jî bi xurdankên xwe rahiştin û agir xistin wan û agirekî biyan ya ku Xudan bona ve emir nedabû wan pêşkêş kirin û ji ber Xudan agirek derket û wan xwarin û qedandin û li ber Xudan mirin. û Musa ji Harûn re gotina ku Xudan ez hêjin ku nêzîkî min werin pîroz bibim û ez ê li ber hemûya netewê mezintiyê bibînim gotiye ev e. û Harûn bêdeng bû. û Musa bangî Mişael û Eltisafanê ku lawên û zîyelê apêya Harûnê kirin û ji wan re gotin: Nêzik werin, birayên xwe ji ber cihê pîroz rakin derveyê artêşgehê. û nêzik hatin û mîna ku Musa got wan di nava qutikên wan de rakirin derveyê artêşgehê. û Musa ji Harûn re û ji lawên wî Eleazar û Îtamar re got: Porên xwe venekin û kincên xwe neçirînin ku hûn nemirin û bila Xudan bi hemûya civakê re hêrs nebe. Lê belê birayên we hemûya mala İsraîl bila agirê ku Xudan pê xistiye bigirin û bona ku hûn nemirin hûn êjderiyê çadira civandinê ve dernekevin. Ji ber ku rûnê mesheya Xudan li ser we ye. û mîna gotina Musa kirin. û Xudan bi Harûn re axivî û jê re got: Tu û tevî te lawên te dema hûn bikevin çadira civandinê bona ku nemirin araq û xemrê ve nexwin. Dê tumiya nifşeyên we de bibe zagona abadîn, da ku hûn tiştê pîroz û yê bêrêz mindar û yê paqij ji hev cuda bikin. û da ku hemû zagonên ku Xudan bi navberiya Musa ji lawên İsraîl re gotiye hînî wan bikin. û Musa ji Harûn û lawên wî yên mane Eleazar û Îtamar re got: Pêşkêşiya nan ya ku ji ber pêşkêşiyên Xudan ên ku bi agir ve tên kirin maye bigirin û wê bê havenî li cem pêşkêşîgehê bixwin, ji ber ku pîroz e û divê hûn ê li derekî pîroz bixwin û ji ber ku ji pêşkêşiyên Xudan ên ku bi agir ve tên kirin para te û para lawên te yî, ji ber ku bi vî awayî ji min re hat emir kirin. û parxana hejandinê û hêtara kirinê tu û lawên xwe û tevî te qîzên te hûn ê li cihekî paqij bixwin. Ji ber ku ji qurbanên pêşkêşiyên selametê ên lawên İsraîl para te û para lawên te ji te re hate dayîn. Ji bezan tevî pêşkêşiyên ku bi agir ve tên kirin, bona ku li ber Xudan bi pêşkêşiya hejandinê dê hêtara kirinê û parxana hejandinê bînin û mîna ku Xudan emir daye dê abadîn bibin yên te û tevî te dê bibin yên lawên te. û Musa gelek lêkolînê ser nêriyê pêşkêşiya sûcê kir û havay ew şewitî bû. û ji lawên Harûn ên mane ji Eleazar û Îtamar ve hêrs bû û got: Maçima we pêşkêşiya sûcê cihekî pîroz de nexwarin? Ji ber ku pîroz e û bona ku hûn gunehê civakê hildin û li ber Xudan bona wan kefaretê bikin, veya daye we. Avay, xwîna wî neanîne hundirê çadira pîroz. Mîna ku emir dame, divê we miheqaq wê cihê pîroz de bixwarana. û Harûn ji Musa re got: Avay, îro ji li ber Xudan pêşkêşiya wanî sûcê û pêşkêşiya ku tê te şewitandin pêşkêş kirin û tiştê mîna vêya hatin serê min û ger îro pêşkêşiya sûcê xwariba me, ma dê çavên Xudan de xweş bi hata xuyanî kirin. û dema Musa vêya bihîst, xweş dît. Beşeyan zahan û Xudan bi Musa û Harûn re axivî û ji wan re got: Bi lawên İsraîl re biaxivin û ji wan re bibêjin: Ji hemû heywanên ku li wece erdê heywanên ku hûn ê bikaribin bixwin ev in. Di nava heywanan de hûn ê bikaribin hemûyên ku neynûkê wan çetelî û qelişîne û yên ku kawejê dikin bixwin. Lê belê ji yên ku neynûkê wan çetelî û qelişîne û yên ku kawejê dikin divê hûn vana nexwin.
Deve, jiberku ev kavaje tine lebele neynukê wê neçeteline. Jwere min dare. û kurbeşkê zinarê, jiberku ew kavaje tine lebelê neynukên wê neçeteline. Jwere min dare. û keroşk, jiberku ew kavaje tine lebelê neynukên wê neçeteline. Jwere min dare. û beraz, jiberku neynuk çetel û qelişiye lebelê kavajê nîne. Ew jwere min dare. Divê hûn ji goştên wan nexwin û destê xwe li laşê wan nexin. Ew jwere min darin. Hûn dikarin ji hemûyên ku davê de ne vana bixwin. Davê de, di behrê de û çeman de hûn dikarin hemûyên bi perik û pûl bixwin. û ji hemûyên ku yên dikarin davê de xwetev de bidin, ji heçî afirên bi can yên davê de ne, hemû yên ku bê pûl û bê bazik, yên ku di behr û çeman de ne, bona we mekruhin. û dê bona we mekruh bibin. Divê hûn ji goştên wan nexwin û hûn ê laşên wan mekruh bihesibînin. Di avan de hemûyên ku bê pûl û bê bazikin, bona we mekruhin. û nêcivîkan vana mekruh bihesibînin. Qertel û başok û civîka reş û kulemar û li gora cinsê wê têrê baz û li gora cinsê wê her tewr qîjak û heştirme û kund û pepûk û kundê biçûk û kersele û kundê mezin û pûm û zengilok û sîqalk û leglek û li gora cinsê wê şîrînşaho û tûka dimdim û şevşevik dê neyê xwarin. Vana mekruhin. Hemû boxkên ku li ser çar pêlan dimeşin û bazikin ji bo we mekruhin. Lêbelê hûn dikarin ji heçî boxkên ku li ser çar pêlan dimeşin û bazikin ji yên ku bona hol dibin li ser lingên wan çîpên wan hene bixwin. Hûn ji wan dikarin vana bixwin. Li gora cinsê wê kulî û li gora cinsê wê solam û li gora cinsê wê hargol û li gora cinsê wê hagop. Lêbelê hemû boxkên ku çar pêlên wan hene û bazikin ji bo we mekruhin. û hûn bi vana ve dibin mindar. Her kî destî laşê wan bide, dê heta êvarî mindar be. Her kî ku laşê wan bikişîne, dê kincên xwe bişo û heta êvarî mindar be. Her heywanên ên ku simçetelin û yên sîmên wan hene û yên sîmên wan neqelişandîne û kavêjê nakin ji were mindarin. Her zilamê ku destê xwe wan bixwe dê mindar bibe. û di nava hemû heywanên ku li ser çar pêlan dimeşin, hemû heywanên ku li ser pencikên xwe dimeşin ji were mindarin. Her zilamê ku destê xwe li laşê wan bixe, dê heta êvarî mindar be. û yê ku laşê wan bikişîne, dê kincên xwe bişo û heta êvarî mindar be, ew ji were mindarin. û ji nava boxkên ku bi ser xwe ve kaş dibin, vana ji were mindarin. Xeşxecok û mişk û li gora cinsê wê beqê be jî, wanaka û koeh û leta û homet û margîske. Di nava hemû heywanên ku bi erdê ve kaş dibin, ên ku ji were mindarin ev in. Zilamê ku destê xwe bi miriyê wan bixe, dê heta êvarî mindar be. û yek ji wan bi mirîtî bi ser her çi bikeve, dê ew mindar be. Divê dar, ferah, divê kinj, divê çerm, divê cilik, her çi feraxî ku pê ve kar tê kirin be bilav be, divê wê tê xinavê û heta êvarî mindar be û wê gavê paqij be. Ve her feraxî axînî yê ku ji wan ketiye hundirê wê, her tiştê ku hundirê wê deyî, dê mindar bibe û divê hûn wî feraxî bişkînin. Ji her xwarinên ku di wê de ne, yên ku avê tevî dikin, dê mindar bibin. û hemû ve xwarinên di feraxekî wisa de bin, dê mindar bibin. û her tiştê ku laşê wan bikeve ser wê, dê mindar bibe. Dixwaze firne be, dixwaze tifik be, dê bête perçekirin. Ew mindarin û dê ji were mindar bibin. Tenê çavkanî û sarınca ku avê tê de ye, dê paqij bin. Lêbeleyê destê xwe li laşê wan bixe, dê mindar bibe. û ger ji laşê wan bikeve ser tova ku dê bête çandin, ew paqij e. Lêbelê ger avê deynin ser tovê û laşê wan bikeve ser wê, dê ew ji were mindar be. û ger heywanekî hûn bikaribin bixwin bimire, yê ku destê xwe li laşê wê bixe, dê heta êvarî mindar bibe. û yê ku ji laşê wê bixwe, dê kincê xwe bişo û dê heta êvarî mindar bibe. Yê ku laşê wê bikişîne jî, dê kincê xwe bişo û dê heta êvarî mindar be. û hemû boxkên li ser erdê ve kaş dibin mekruhin. Divê neyên xwarin. Hûn ê ji heçiyên boxkên ku li ser erdê ve kaş dibin û yên ku li ser çar piyan dimeşin û yên gelek lingên wan hene nexwin. Ji ber ku ew mekruhin. Divê hûn bi tuyê boxkên kaş dibin, canê xwe mekruh nekin û bi wan bona ku hûn canê xwe gemarî bikin, divê xwe mindar nekin. Ji ber ku xwedayê ve xudan ezim û xwe pîroz bikin û pîroz bibin. Ji ber ku ez pîrozim û divê hûn bi tuyê boxkên ser erdê tevgerê dikin ve canên xwe mindar nekin. Ji ber bona ku bibim xwedayê ve, xudanê ku we ji Misrê derxistiye ezim. Hûn ê jî pîroz bibin, ji ber ku ez pîrozim. Bonayê mindar ji yê paqij û heywanê ku dikare bêta xwarin, ji yê ku nayê xwarin ve cêyê bikin. Zagona heywan û civîk û her afirên zindî
Yekod avan de tevgerir ke u ser erde ve kaçtı be eve. Beşa donzdan. U Xudan bi Musa ra axivî û got: Bilawên İsraîl re biaxive û bibêje, ger pîrekek ducanî bimîne û zarokekî lawik bîne dinê, wê gavê dê heft roj mindar bibe, mîna mindariya rojên xwe yê keşxwîniyê dê mindar be. û di roja heftemîn de dê lawik bête sunetkirin. û sî û sê roj dê paqîjiya wê di xwîna wê de bimîne û heta rojên ku paqîjiya wê tijî bibin, dê destê xwe tu tiştekî pîroz neke û nekeve perestgehê. Lêbelê ger zarokekî qîz bîne dinê, wê gavê dê mîna ku di rojên keşxwîniya xwe de 2 hefte mindar bibe û 6 roj paqîjiya wê di xwîna wê de bimîne. û bona zarokê law an jî zaroka qîz dema roja paqîjiyê tijî bibe, ji kayîn re wekî pêşkeşiya şewitandinê berxikek keksalî û wekî pêşkeşiya sûcê çêlikek kevokê, an jî qumriyekê bîne ber deriyê çadira civandinê û dê kahîn wêlber Xudan qurban bike û bona pîrekê keferetê bike û dê çavkaniya xwîna xwe paqij bibe. Zarok dixwaze bila law be an jî qîz be, bona pîreka ku biwelidîne zagon ev e. û ger bona berxiyê hêza wê têr neke, wê gavê yek wekî pêşkeşiya şewitandinê û ya din wekî pêşkeşiya sûcê be 2 heb qumrî, an jî 2 heb çêlikên kevokê bistînin û dê kayîn bona wê keferetê bike û dê paqij bibe. Beşa sêzdan. û Xudan bi Musa û Harûn re axivî û got: Di zilamekî de di çermê bedena wî de werimek, an jî qalik an jî lekeyek ku dibiriqe hebe û di çermê bedena wî de helê nexweşiya cizamê bigire, wê çaxê dêş kahîn Harûn re, an jî jekî lawên wî yên kahîn re bête birin. û dê kahîn nexweşiya çermê bedena wî de bibîne, ger di cihê ku nexweş de mû spî bûbe û xuyaniya cihê nexweş ji çermê bedenê kûrtir be, nexweşiya wî cizamî ye û dê kahîn wî bibîne û wî mindarî bang bike. û ger lekeya dibiriqe di çermê bedenê de gewr be û xuyabûna wê ji çerm nekûrtir be û mûyê gewr nebû be, wê gavê kahîn dê nexweş heft rojî bigire. û kahîn di roja heftemîn de dê wî bibîne û avay ger di çavê kahîn de nexweşî sekinî be, nexweşî çerm de belav nebû be, wê gavê dê heft rojên din wî bigire. û dê kahîn di roja heftemîn de dîsa wî bibîne û avay ger nexweşî bû be û nexweşî çerm de belav nebû be, wê gavê dê kahîn wî paqij bike. Qalike û dê zilam kincê xwe bişo û paqij bibe. Lêbelê paşî ku bona paqijê xwe nîşanî kahîn da, qalik di çerm de belav bibe, dê dîsa xwe nîşanî kahîn bide. û dê kahîn bibîne û avay ger qalik di çerm de belav bûbe, wê gavê dê kahîn wî mindarî bide bangkirin, ji ber ku cizam e. Dema di zilamekî de nexweşiya cizamê hebe, wê gavê dê ji kahîn re bibin. û dê kahîn bibîne û avay ger di çerm de werma gewr hebe û ger ew jî mû gewr kiribe û di wermê de goştê sorê zindî hebe, cizama ku çermê bedenê de kevn bûye yî. Dê kahîn wî mindarî bide bangkirin. Dê wî negire ji ber ku mindar e. û ger cizam di çerm de derkeve holê û li gora ku kahîn bi çavê xwe bikaribe bibîne, ger cizam ji serî heta pêlan dora hemûya çermê nexweş girtibe, wê gavê dê kahîn bibîne û avay cizam dora hemûya bedena wî girtibe, dê kahîn bi paqijî yê nexweş bide bangkirin. Gişt gewr bûne. Paqij e. Lêbelê ger di wî de çermê sor bête dîtin, dê mindar bibe. û dê kahîn goştê sor bibîne û wî zilamî mindarî bide bangkirin. Goştê sor mindar e, cizam e. Ger sor bizîvire û gewr bibe, wê gavê dê were cem kahîn. û dê kahîn wî bibîne û avay ger nexweşî gewr bûbe, wê gavê dê kahîn nexweş bi paqijî bide bangkirin. Paqij e. û kengê dema çermê bedenê de pizikek şifa dîtiyê hebe û ger di devila pizikê de werma spî, an jî lekeya sorikî û dibiriqe hebe, dê wê gavê ji kahîn re bête nîşandayîn û dê kahîn bibîne û avay ger xuyabûna wê ji çerm kûrtir be û mûyê spî bûbe, wê gavê dê kahîn wî zilamî bi mindarî bide bangkirin. Nexweşiya cizamê ye, di pizikê de derketiye holê. Lêbelê ger kahîn wî bibîne û avay ger di wî de mûyê gewr tune be û ji çerm nekûrtir be û ger çilmisî be, wê gavê dê kahîn heft rojî wî bigire. û ger ji çerm belav bibe, wê gavê dê kahîn wî mindarî bide bangkirin. Nexweşî ye. Lêbelê ger leka ku dibiriqe, di cihê xwe de bisekine û belav nebe, qaşikê pizikê ye û dê kahîn wî paqij bide bangkirin. An jî dema çermê bedenê de şewta agir hebe û goştê şewtê yê gewez şiklê spiyekî sorînê an jî lekeyek gewr û dibiriqe bigire, wê gavê dê kahîn wê bibîne û avay di leka ku dibiriqe de mû gewr bûbe û nêrîna lekê ji çerm kûrtir be, cizam e.
Dişevte de derketiye hole û dê kahîn wî mindarî bide bankirin nexweşiya cizamê ye. Lê belê gava kahîn wî dît avay gerdileka ku dibiriqe de mû tune be û leke neş kurve be wew çilmisî be wê gavê dê kahîn heft rojê wî bigire û dê kahîn di roja heftemîn de wî bibîne ger ji çerm belav bibe wê gavê dê kahîn wî mindarî bide bankirin nexweşiya cizamê ye û gerleka ku dibiriqe li ciyê xwesekinî be ger belav nebû be û çilmisî be karê şewtê ye û dê kahîn wî paqij bide bankirin ji ber ku qalikê şewtê ye. Ger diçeng an jî seriyê zilamekî an jî pîrekekê de nexweşî hebe wê gavê dê kahîn nexweşiyê bibîne û avay ger xuyabûna wê ji çerm kurtir be di wê de mûyê zerik yê zirav hebe wê gavê dê kahîn yê nexweş bi mindarî bide bankirin keçele cuzama serî an jî çengê ye. û dema kahîn nexweşiya keçeliyê bibîne avay ger xuyabûna wê ji çerm nekurtir be û di wê de mûyê reş tune be wê gavê dê kahîn kesê ku bi nexweşiya keçeliyê yî heft rojî bigire û dê kahîn di roja heftemîn de nexweşiyê bibîne û avay ger keçelî belav nebû be û di wê de mûyê zer tune be û xuyabûna keçeliyê ji çerm nekurtir be wê gavê dê zilam bête kurkirin lê belê dê keçela wî kur neke û dê kahîn zilamê keçel heft rojê din bigire. û dê kahîn di roja heftemîn de keçeliyê bibîne û avay ger keçelî di çerm de belav nebû be û xuyabûna wê ji çerm ve nekurtir be wê gavê kahîn wî paqijî bide bankirin û dê zilam kincê xwe paqij bike û paqij bibe. Lê belê ger paşî paqijbûna wî keçeliya wî di çerm de belav bibe wê gavê dê kahîn wî bibîne û avay ger keçeliya wî di çerm de belav bû be dê kahîn li mûyê zer negere mindar e. Lê belê ger di çavê kahîn de keçelî sekinî be û di wê de mûyê reş derketi be keçelî baş bûye zilam paqij e û dê kahîn wî paqij bide bankirin û ger di çermê bedena zilamekî an jî pîrekekê de lekeyê ku dibiriqin lekeyên spî ên ku dibiriqin hebin wê gavê dê kahîn bibîne û avay ger lekeyên ku dibiriqin ên di çermê bedena wan de spiya çilmisî be hilweşandin e di çerm de derketiye holê paqij e û ger porê zilamekî ji serê wî weşiya be sertasik e paqij e û ger di pêşiya serê wî de porê weşiya be enî tasik e paqij e. Lê belê ger di serî tasik de an jî di eniya tasik de nexweşiya spiya sorînê hebe ya ku serê wî tasik de an jî di eniya wî tasik de derketiye cuzam e wê gavê dê kahîn wî bibîne û avay ger serê wî tasik an jî di eniya wî tasik de werma nexweşiyê mîna xuyabûna cuzamê ya di bedenê de spî ya ku ber bi sorê ve diçe be zilamê cuzam e mindar e dê muheqaq kahîn wî bi mindarî bide bankirin nexweşiya wî serê wî de yî û dê kincê zilamê ku bi wî re nexweşiya cuzamê heye were çirandin û porên wî bên vekirin û dê lêvên xwe yî jorîn bigirin û bi gotina mindar mindar biqêre di hemû rojên ku nexweşî tê de didome dê mindar be mindar e dê tena serê xwe rûne şûnwara wî dê li derveyê artêşgehê be û ger di kincekî de dixwaze bila di kincê rîs an jî di kincê kitanî de be dixwaze di destmil an jî di avoya kitan de an jî divê di rîs de dixwaze çermê de dixwaze jî di her yek pertalekî ji çermê ve hatiye çêkirin de ger nexweşiya cuzamê hebe di kinc de an jî çerm de dixwaze di destmilê de an jî arga çê de an jî ji her tiştê ji çermê de nexweşî gerber bi keskê ve an jî sorîniyê ve be nexweşiya cuzamê ye û divê ji kahîn re bête nîşankirin û dê kahîn nexweşiyê bibîne û tiştê ku tê de nexweşî heye heft rojî bigire û di roja heftemîn de dê nexweşiyê bibîne ger nexweşî dixwaze di destmilê dixwaze di arga çê di kinc an jî çi karî de bête xebitandin bila be ger di mêşînê de belav bû be nexweşî cuzama har e mindar e û dê kinc di rîs an jî di kitanê de be destmilê an jî arga çê an jî her yek tiştê ji çermê ye û nexweşî tê de yî bişewtîne ji ber ku cuzama har e dê bagir ve bête şewtandin û gava kahîn bibîne avay di kinc de divê destmilê de divê de arga çê de an jî de her yek tiştê ji çermê ye nexweşî belav nebû be dê wê gavê kahîn emir bide û her tiştê ku nexweşî tê de yî dê bişon û dê kahîn heft rojê din wê bigire û paşî ku nexweşî hate şitin dê kahîn wê bibîne û avay ger nexweşî rengê xwe neguhertibe û nexweşî belav nebû be mindar e tuyê wê dagir de bişewtîne bê mûyî dixwaze di hundirê rûyê wê de be an jî li derveyî rûyê wê de be hatiye kotin û dema kahîn dibîne avay paşî şitinê nexweşî renga vê dibe wê gavê ji kinc an jî ji çermê
anj destmilê anjî jî argaçê dê wî parî jêbike û ger di destmilê anjî dargaçê de be, di kinj de anjî ji her yek tiştekî ji çermeyê de hîn xuyanî bibe, derdkeve holê, tu yê wê tiştê ku nexweşî têde yî dagir de bişewtîne. û kincê ku tu yê bişo, an destmil, an jî argaç, an jî ji her yek tiştekî ji çermeyî ger nexweşî derbas bûbe, wê gavê dê cara duwemîn bê teştin û paqij bibe. Bona tiştekî paqijkirin, an jî wê mindarî bankirinê, di kincê rês an jî kitanê de, di destmilê an jî argaçê de, an jî di her yek tiştekî ku ji çermeyê de zagona nexweşiya cizamê ev e. Beşa çardan û Xudan bi Musa re axivî û got, dê di roja paqijiyê de ev bibe zagona bi cizamiyê. Dê wî ji kayîn re bînin û dê kayîn derkeve derveyî artêşgehê û dê kayîn bibîne û avay, gerdiyê cizamî de nexweşiya cizamê baş bûbe, wê gavê dê kayîn emir bide û bona zilamê ku were paqijkirin, du civîkên zindî û paqij û darê erzê û sor û giyayê zûfayê dê rahêle û dê kayîn emir bide û ji civîkan yek döndurê feraxê axînî li ser ava ku de herike de were ser jê kirin. Dema em werin civîka zindî, dê wê û darê erzê û sorê û giyayê zûfayê rahêle, vana û civîka zindî dê di xwîna civîka ku li ser ava ku de herike hatiye ser jê kirin dê bigemrînin û heft carî bi ser zilamê ku dê ji cizamê ve paqij bibe biweşîne û wî bi paqijî bide bankirin û civîka zindî bi beyarê ve berde û dê kincê zilamê ku bête paqijkirin bişo û hemû mûyên wî kur bikin û dê di avê de xwe bişo û paqij bibe û paşî wê dê bikeve hundirê artêşgehê, lêbelê dê heft rojî li derveyê çadira xwe rûnê. û dê di roja heftemîn de wisa bibe ku ji serê wî hemû porên wî û riya wî û birhên wî, yanî hemû mûyên wî kur bikin û kincên wî bişo û dê bedena xwe davê de bişo û paqij bibe. û di roja heştemîn de du berxkên nêr ên bêqisûr û berxek me ya yeksalî û bêqisûr û wekî pêşkeşiyanan ji 10 pariyên efayekê 3 parî arvanê zirav ya bi rûn ve hatiye strandin û logek rûn rahêlin. û kayînê ku paqijkirinê dike, dê zilamê ku were paqijkirin û van tiştan li ber Xudan di deriyê çadira civandinê de bide sekinandin. û dê kayîn yekî ji berxkên nêr ve rahêle û wekî pêşkeşiya gunehê wê û logek rûn pêşkeş bikin û wan wekî pêşkeşiya hejandinê li ber Xudan behejînin û dê berxkê nêr li cihê ku pêşkeşiya sûcê û pêşkeşiya şewtandinê ser jê kirine, li cihê pîroz ser jê bike, ji ber ku mîna pêşkeşiya sûcê pêşkeşiya gunehê jî yê kayîn e. Pîroz e. û dê kahîn ji xwîna pêşkeşiya gunehê rahêle û dê kahîn bi ser nermika guhê rast û bi ser tilîka seriyê destê rast û bi ser tilîka seriyê lingê rast yê zilamê ku dê were paqijkirin vebidin. û dê kahîn ji logekê rûn ve rahêle û di lepê xwe yî çepê ve birjîne û dê kahîn tilîka xwe yî rast dirûnê ku di lepê xwe yî çepê de îdade û li ber Xudan bi tilîka xwe heft carî ji rûnê ve bireşîne. û dê kahîn ji rûna ku di lepê wî de yî bi ser nermika guhê rast û bi ser tilîka seriyê destê rast û bi ser tilîka seriyê lingê rast yê zilamê ku dê were paqijkirin di ser xwîna qurbana pêşkeşiya gunehê ye bide. û kahîn dê rûnê ku di lepê wî de zêde maye di serê zilamê ku were paqijkirin de bide û dê kahîn li ber Xudan bona wî kefaretê bike. û dê kahîn pêşkeşiya sûcê pêşkeş bike û ji ber mindariya wî dê bona zilamê ku were paqijkirin kefaretê bike û paşî wê dê pêşkeşiya ku were şewtandin ser jê bike û dê kahîn pêşkeşiya ku tête şewtandin û pêşkeşiya nan di pêşkeşîgehê de pêşkeş bikin û dê kahîn bona wê kefaretê bike û paqij bibe. û ger zilam xizan be û destê wî negêje ew qasî, wê gavê dê ji bo ku jê re kefaret bête kirin wekî pêşkeşiya şewtandinê ya ku tête hejandinê berxkekî nêr û wekî pêşkeşiya nan ji 10 parî pariyekî efaya arvanê zirav û logek rûn û li gor ku destê wî digêje 2 heb qumrî an jî 2 heb çêlikên kevokê rahêlin û dê yek be pêşkeşiya sûcê û yê din jî bibe pêşkeşiya şewtandinê. û bona paqijiya xwe dê vana di roja heştemîn de li ber Xudan di deriyê çadira civandinê de dê bîne cem kahîn. û dê kahîn berxika pêşkeşiya gunehê û logek rûn rahêlin û dê kahîn wan wekî pêşkeşiya hejandinê li ber Xudan behejînin. û dê berxika pêşkeşiya gunehê ser jê bike û dê kahîn ji xwîna pêşkeşiya gunehê rahêle û dê kahîn bi ser nermika guhê rast û bi ser tilîka serî yê destê rast û bi ser tilîka seriyê lingê rast yê zilamê ku dê were paqijkirin vebidin. û dê kahîn ji rûn ve di lepê xwe yî çepê de birjîne û dê kahîn bi tilîka xwe yî rastê ji rûnê ku di lepê xwe yî çepê de
لبر خودان هر جاری برشینه و ده کاین جرونه کو دل پیوی دی بسر نرمکا گوه راست و بسر تلیکا سری دسته راست و بسر تلیکا سری لنگه راست یه زلامه کو ده وره پاقش کرن دسر خوینا قربانا پیشکشیا گناهی بده و کاهین ده رونه کو دسته وی دی و زیده مایی البر خودان بونا کجویره کفارت بکه بسر سری زلامه کو ده وره پاقش کرن بده اولگورا کو دستوی دیگه ج قمریان آنجی چلیکن کوکان یکی گردستوی گیاشت به کودره ده یکی وکی پیشکشیا سوجه و یه دنجی وکی پیشکشیا شوتاندنه به پیشکشیا نام و پیشکش بکه و ده کاهین بونا زلامه کو ده وره پاقش کرن لبر خودان کفارت بکه ده در حق زلامه کو دوی ده نخوشیا جزامه هیه ده و بونا خو پاقش کرنه دستوی ناگه جزاگون اوه و خودان به موسی و هارون را آخوی و وسا گود دما اون بکوین ولاته کنانی یاکوب ملکیه زبیدم و گرز نخوشیه بدم خانیه کی واره ملکیه و گاوه ده خودیه ماله وره وشکاهین را بگینه و ببیجه جمن را خویانی دبه که ده ماله ده تشتکی مینا نخوشیه ایه و ده کاین امر بده و بونا که حموین لمالین مندار نبن کاین بری که بکوه و نخوشیه ببینه ده خانی والا بکن و پاشی و ده کاین وره و خانی ببینه و دل نخوشی بنره و آوای گر نخوشی شکلی لکه شینوی آنجی سورکی ده دیوارن خانی ده بن و خویابونی آوان جدیور و کورتر بن و گاوه ده کاین خانی درکه و دری خانی و 7 روزه خانی بگره و ده کاین در روز هفتمین ده شون داوره و ببینه آوای گر نخوشی دیوارن خانی ده بلا بوبن و گاوه ده کاین امر بده و کورین کو دوان ده نخوشی هبن دوان بکشینن و دوان در وی باجر با جنجه کی مندار و خانی جهندر و به دور و بری بقشرن و خرجاک و قشارتنه دل در وی باجر برجینن جه کی مندار و ده کبرین وکی دن رایلن و دین جین وان کبران و خرجه کی وکی دن رایلن و خانی سیواغ بکن گر پاشی که درخصنا کبران و قشارتنا خانی و سیواغه نخوشید خانی ده دیسا درکه و گاوه ده کاین بکه و ببینه و آوای گر نخوشید خانی ده بلا بوبه لمال جزاما هاره منداره و ده خانی کورین و اونین و همو خرجا خانی بشوته و ده واندر خینه در وی باجر جه کی مندار ده همو روژن که گرتیه ده یکو کتیه خانی جی ده حتی واری مندار ببه یکو خانی ده راکه و ده کنجه خواه بشوتینه یکو خانی ده خوریه جی ده کنجه خواه بشو و دما کارین بکه و ببینه آوای پاشی کل خانی سیواغا تیه کرن و گاوه کاهین ده خانی پاقجی بده بان کرن جبر که نخوشی در باز پویه و بونا کو خانی پاقش بکه دو جویک و داره ارزه و سور و گیاه زوفایی بگره و ده جویک اکید فرقا خینی ده لسر آوا کو داری که سر جبکه و داره ارزه و گیاه زوفایی و سوره و جویکا زندی رایله و ده وان دخوینا جویکا کو آتیه سرجه کرن و آوا کو داری که ده داکن و هر جاری خانی بوشینه و ده بخوینا جویکه و آوا کو داری که و جویکا زندی و داره ارزه و گیاه زوفا و بسوره و خانی پاقش بکه و ده جویکا زندیل در وی باجر لبیار برده به وی آوایی ده بونا خانی کفارت بکه و ده پاقش ببه ده در حق هر توری نخوشیا جزامه و کچل ده و نخوشیا کنجه و خانی و ورم و قالک و لکه که دبرقه که کنگه منداره و کنگه پاقشه بونا که بده هین کرن زاگون اوه زاگونا جزامه اوه بشا 15 و خدام به موسی و هارون را آخوی و گوت بلاوین اسرائیل را با آخوین و جوان را بیجن دماد بدن ظلام کی ده شیپ هبه جبریا شیپا خو منداره و شیپا وی ده منداریاوی اف به گر بدناوی شیپا خو بهرکینه آنجی بدن به شیپاوی بگره دیسا منداریاویه هر لوینه ظلامه کو شیپاوی هیه لسر رادکوه ده مندار به و هر تشته کو لسر رودنه ده مندار به و هر کی دسته خو لوینه وی بخد ده کنجه خو بشو و داوی ده خو بشو و حتی واری مندار به و یکو لسر هر تشته کو کسی شپاوی هیه لی رونشتیه رونه ده کنجه خوابشو و آوه ده خوابشو و حتی واری مندار به و یکو دسته خوال کسی کو شپاوی هیه بخه ده کنجه خوابشو و آوه ده خوابشو و حتی واری مندار به و گریه کو شپاوی هبه توی ظلامه کی پاقش بکه و گاوه ده او ظلام کنجه خوابشو و داوه ده خوابشو و حتی واری مندار به و هر زینه کو یه شپاوی هیه لی رونشتیه ده مندار به و یکو دسته خال لهر تشته کو دبن ویده نبخه ده حتی واری مندار به و یکو وان تشتان بکشینه ده کنجه خوابشو و ده آوه ده خوابشو و حتی واری مندار به و یکو شپاوی هیه بریا کو دسته خود آوه ده نچلقینه
هر بکی بخه دی او ظلام کنجه خوابشو و داوید خوابشو و حتی واری مندار به و فراغ آخینی یا که کسی شپاوی هیا دسته خوالی بخه دوی بیت پرچکرن و هر فراغی دارینی داوید بیت چلقاندن و دما یک شپاوی هیا جشپا خوا پاقش ببه و گاوی دی بونا تهارتا خوا جخوار هفت روژی بجمیره و دی کنجه خوابشو و بدنا خوا داوا که دهرکه دبشو و پاقش به و دروژ حشتمین ده بونا خوا دی دو قمری آنجی دو حب چلکین کهوکان رایله و دی وره بر خودان دریه چادر جواندنه و آن بده کاهین و کاهین دی اکی جوان وکی پیشکشیا سوجه و یادن وکی پیشکشیا شوتاندن پیشکش بکن و کاهین دیل بر خودان جبر شیپاوی بنای کفارت بکه و گرج ظلامه کی آوک بهر که و گاوی دی حمویا بدنا خو داوید بشو و حتی واری دی مندار به و هر کنج و هر مشینه کو آوک لسر هیه دی باوی و بتشتن و حتی واری مندار به و گرج ظلامک به پیرکه کره راکه و نزیکی و به دوی هر دوجی باوی و خو بشون و حتی واری مندار بن و گر شپا پیرکه که هبه و بدنا و ده شیب خوین به هفت روش دید منداریا خود بمینه و هر یکو دسته خلوی بخه ده حتی واری مندار به و هر تشته کو ده منداریا خود لسر وان راکتنه ده مندار ببن هر تشته کو لسر رونشتنه جی ده مندار بن و هر ظلامی کو دسته خل لویناوی بخه دوی کنجه خوابشو و داوید خوابشو و حتی واری مندار به و هر ظلامی کو دسته خل هر یک تشته کو پیرک لسر رونشتیه و بخه دوی کنجه خوابشو و داوید خوابشو و حتی واری مندار به و گر تشتک لسر لوین آنجی دوشگا کو پیرک لسر رونشتیه هبه دما ظلام دسته خلوی تشتی بخه دوی کنجه خوابشو و داوید خوابشو و حتی واری مندار به و گر ظلام اک پیر راکه و منداریا پیرک درباسی وی ببه ده هفت روز مندار به و هر لوینا کو لسر راکتیه ده مندار به و گر خینی کشخوینی گلک روژان شپا پیرک یا خوین هبه آنجیش دما عادت زیدتر شپاوی هبه منداریاوی همو روژن شپاوی ده ببین مینا روژن عادتاوی هر لوینا کو در روژن شپا خود لسر راکتیه ده جره به مینا لوینا عادتاوی و هر تشتی کل سر رو نشتیه ده مینا منداریا عادت مندار به و هر یکو دسته خلوان تشتان بخه ده مندار به و دوی کنجن خوابشو و داوید خوابشو و حتی واری مندار به لیبله گرج شپا خو پاقش به و گاوه ده بنا خو هفت روژی بجمیره و پاشی و ده پاقش به و دروژ حشتمین ده بنا خو ده دو قمری آنجی دو حب چلکن کهوکان رایله و آن بین جم کاهین دریه چادر جواندنه و کاهین ده یکی جوان وکی پیشکشیا سوجه و یادن وکی پیشکشیا شوتاندن پیشکش بکن و کاهین ده بناوی جبر منداریا شپاوی لبر خودان کفارت بکه به وی آوای هونیلاوین اسرائیل جمنداریا وان جه بکن دا کو دما شنوارا من یا کدوان ده مندار بکن بلاد منداریا خود نمرن زاگونا یکو شپاوی هیا و بدرکتنا کو جه آوک دردکوه مندار بویه و یا پیرکا کو دما خوی عادت ده و ین ظلام و پیرکا کو دوان ده شیپ هیا و یا ظلامه کو به پیرکا مندار راکتیه اوه بشه 16 و دما نزیکی بر خودان بون پاشی من نا هر دولاوین هارونه کو مرینه خودان به موسی را آخوی و خودان ج موسی را گوت بنا کو هر تم نکه وجیه پیروز علیه پرده یه هندر بر کفارتگاه کو لسر صندوقی جبره خو هارون را بجه دا کو بلا نمره جبر کو از سر کفارتگاه دا عرض خویانی بم بلا هارون به ویا وکی پیشکشیا سوجه گانه رکی جوان و وکی پیشکشیا شوتاندنی به برانه کی بکه وجیه پیروز ده قطکه کتانی یه پیروز لخواب که و سروی در پیه کتانی هبه و شتکا کتانی و خواگره بده و کوفیا کتانی لخواب بچه کنجم پیروز اون و ده بدنا خواه به آوه و بشو و آن لخواب کن و جوا کلاوین اسرائیل وکی پیشکشیا سوجه دو حبنری و وکی پیشکشیا شوتاندن برانه که رایجن و ده هارون گانره که پیشکشیا سوجه ای یا بنا خواه سرجه بکه و ده بنا خواه و مالا خواه کفارت بکه و ده دو نریان راه ایله و آن لبر خودان لبر چادر جواندن بسکنینن و هارون وکی پشکه کی بونا خودان و پشکه کی بونا آزاز البه دل سر دو نری پشکه بکشینه و هارون نریه که بونا خودان پشکه تیه سر وی ده پشکش بکه و وی وکی پشکشیا سوجه پشکش بکه لبله ده نریه که بونا آزاز ال پشک لسر درکتیه بونا کجره کفارت بکه و جبو آزاز ال بچوله و برده بزندیی لبر خودان بسکنینه و ده هارون بنا خو گانر پیشکشیا سوجه پیشکش بکه و ده بنا خو و بنا مالا خو کفارت بکه
û ganerê pêşkeşiya sûcê ya bona xwe serjê bike. û destên wî bi bixura bênxweş û hûr hatiye eciqandin ve tijî bi tirafa agirê li ser pêşkeşîgeha ku li ber Xuda ne û ji bixurekî tijî rayêle û bîna aliyê hundir yê perdê. û bona ku ewrê bixurê li ser kefaretgeha ku li ser şedeyiyê ye bigire, dê li ber Xudan bixurê deyne ser agir, da ku bila nemire. û dê ji xwîna ganerê rayêle û bi tilîka xwe ber bi rojelatê ve bireşîne û bi tilîka xwe li ber kefaretgehê heft cara bireşîne. Wê gavê dê nêriyê pêşkeşiya sûcê ya ku bona neteweyê serjê bike û dê xwîna wî bîne aliyê hundir yê erdê û dê xwîna wî wekî bi xwîna ganerê kiriye bike û wê ser kefaretgehê û li ber kefaretgehê bireşîne. û ji ber mindariya lawên İsraîl û ji ber gunehên wan, ji ber hemû sûcên wan dê bona cihê pîroz kefaretê bike û dê bona çadira civandinê ya nava mindariya wan de bi wan re disekine jî wisa bike. û dema bona cihê pîroz kefaretê bike, bikeve, bona xwe û bona mala xwe û hemûya civaka İsraîlê heta ku kefaretê bike û derkeve, dê tu kes di çadira civandinê de tune be. û dê hilkişe pêşkeşîgeha ku li ber Xuda ne û bona wê kefaretê bike û ji xwîna ganer û ji xwîna nêrî rayêle û li der û hêlên qiloçên pêşkeşîgehê ve bidin. û ji xwînê bi tilîka xwe dê heft carî bireşîne û dê ji mindariyên lawên İsraîl wê paqij bike û wê pîroz bike. û dema bona cihê pîroz û çadira civandinê û pêşkeşîgehê kefaretkirinê qedandin, dê nêriyê zindî pêşkeş bike û dê Harûn her du destê xwe deyne ser serê nêriyê zindî û hemû fesadî û hemû guneh û hemû sûcên lawên İsraîl li ser wî mikur bê û vana deyne ser serê nêrî û bi destê zilamê ku hatiye amadekirin wî bi çolê ve berde. û dê nêrî hemû fesadiyên wan di ser xwe de bikişîn welatekî tenha û dê ew nêriyî li çolê berde. û dê Harûn bikeve çadira civandinê û dema ket cihê pîroz kincekî tanî ya ku li xwe kiribû, dê ji xwe bike û wan li wir bihêlin. û dê li cihekî pîroz bedena xwe bi avê ve bişo û dê kincê xwe li xwe bike û dê derkeve û pêşkeşiya xwe yî şewitandinê û pêşkeşiya netewê ya şewitandinê pêşkeş bikin û dê bona xwe û bona netewê kefaretê bike. û dê rûnê pêşkeşiya sûcê pêşkeşîgehê de bişewitîne. û zilamê ku bona Azazel nêriyê berdayî, dê kincê xwe bişo û bedena xwe davê de bişo û paşî wê dê bikeve artêşgehê. û bona ku li cihê pîroz kefaretê bike, nêrî û ganerê pêşkeşiya sûcê, yê ku xwîna wî hatiye anîn, dê bi derveyê artêşgehê ve bên birin û dê eyarên wan û goştên wan û zibilên wan dagir de bişewitînin. û zilamê ku ew şewitandine, dê kincê xwe bişo û bedena xwe davê de bişo û paşî wê dê bikeve artêşgehê. û dê bona we zagonek abadîn be. Di meha heftemîn de di roja dehemîn ya mehê de hûn ê canên xwe nizm bikin û dixwaze bila dimatî be, an jî xerîbê ku di nav we de mêvan be, hûn ê tu karî nekin. Ji ber ku di wê rojê de bona ku hûn werin paqijkirin, dê bona we kefaret bête kirin. Hûn ê li ber Xudan ji hemû sûcê xwe bên paqijkirin. Bona we septab tûmî rawestinê ye. û divê hûn canên xwe nizm bikin, zagona abadî ne. û kayînê ku dê li dêvila bavê xwe bona ku kayîntiyê bike bête mezkirin û tirxankirin, kefaretê bîne cî û dê kincekî tanî kincê pîroz li xwe bike û dê bona cihê herî pîroz kefaretê bike û bona çadira civandinê û bona pêşkeşîgehê dê kefaretê bike û dê bona kahînan û hemûya neteweya civakê kefaretê bike. û ji beriya hemû sûcên wan dê bona lawên İsraîl di salê de carekî bona ku kefaretê bike, bona we dê ev bibe zagonekî abadîn. û mîna ku Xudan emir dabû Musa kir. Beşa hevdean. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bi Harûn û lawên wî re û bi hemûya lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Tiştê ku Xudan emir daye û gotiye ev e. Ji mala İsraîlê her kî di artêşgehê de gayekî an jî berxikekê, an jî bizinekê serjê bike, an jî li derveyê artêşgehê serjê bike û wê bona ku wekî pêşkeşiyek ji Xudan re pêşkeş kiriye neanîbe ber deriyê çadira civandinê, ber şûnwara Xudan, dê ji wî zilamî re xwîn bête hesibandin. Xwînê rijandiye û ew zilam dê ji nav neteweya xwe ve bête avêtin. Da ku lawên İsraîl qurbanên xwe yî li beyara vekirî qurban kirine bînin û wan ji Xudan re ji deriyê çadira civandinê ji kahîn re bînin û wan wekî qurbanên xweşiyê ji Xudan re qurban bikin. û dê kahîn xwînê deriyê çadira civandinê de li ser pêşkeşîgeha Xudan ve bireşîne û donê ji Xudan re wekî bênxweşiyê bişewitîne. û êdî dê qurbanên xwe ji nêriyên ku li pê wan zinê dikin re qurban nekin. Ev ê bona wan di domahiya hemû nifşeyên wan de bibe zagona abadîn. û tu ê ji wan re bibêje:
Jilawên İsraîl an jî ji xerîbên ku di nava wan de mêvanin, her kî pêşkeşiya şewtandinê an jî qurbanê pêşkeş bike û bona ku weşxudan re pêşkeş bike nîne deriyê çadira civandinê, dê ew zilam ji neteweya xwe ve bê tavêtin. û ji mala İsraîlê an jî ji xerîbên ku di nava wan de mêvan e, her kî her yek cûreyekê xwînê bixwe, ez ê ber bi canê ku xwînê xwariya bizîvirim û wî ji nav netewe wî bavêjim. Ji ber ku canê goşt di xwînê de yî û ez bona wê ser pêşkeşiyê ji canê were kefaretê bikim dam we. Ji ber ku yê ji ber canê kefaretê dike xwîne. Bo vê yekê ji lawên İsraîl re gotim. Dê ji we tu can xwînê nexwe û xerîbê ku di nav we de mêvan e, dê xwînê nexwe. û ji lawên İsraîl an jî ji xerîbên ku di nav we de mêvanin, her kî nêçîra heywanekî têta xwarin an jî civîkekî bike, dê xwîna wê birjîne û axê ve dê wê binixwimîne. Ji ber ku demam werin canê her goştî, xwîna wê canê wê ye. Ji bona wê ji lawên İsraîl re gotim. Hûn ê xwîna tu cûreyê goşt nexwin, ji ber ku canê her cûreyê goşt xwîna wê ye. Dê yê ku wê bixwe bê tavêtin. û dixwaze bila dimatî be, an jî xerîb be, her canê yê ku laşê heywanê bi xwe miriye an jî cenawir wê perçe kiriye bixwe, dê kincê xwe bişo û davê de xwe bişo û heta êvarî mindar be. Wê gavê dê paqij be û gerwan neşo û bedena xwe neşo, dê wê gavê gunehê xwe bikşîne. Beşa 18 û Xudan bi Musa re axivî û got: Bilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje: Ez Xwedayê we Xudanim. Hûn ê mîna karên Misra ku hûn tê de rûniştibûn nekin û bi zagonên wan ve nemeşin û mîna karê welatê Kenana ku ez we dibimûr nekin û hûn ê bi zagonên wan ve nemeşin. Hûn ê bi daraziyên min ve bikin û bona ku bi wan bimeşin, hûn ê bi daraziyên min bigirin. Ez Xwedayê we Xudanim. Bo vê yekê hûn ê bi darazî û zagonên min ve bigirin. Ger zilamek wan bîne cih, dê bi wan ve bijî. Ez Xudanim. Ji we tu kes bona ku tazîtiya wî jê re veke, tu carî dê nêzîkî merivekî xwe yî pêş te tê ve neçe. Ez Xudanim. Tu yê tazîtiya bavê xwe û dayika xwe ve neke. Dayika te ye, tu yê tazîtiya wê ve neke. Tu yê tazîtiya jina bavê xwe ve neke. Ew tazîtiya bavê te yî. Tu yê tazîtiya xwişka xwe ya qîza bavê xwe an jî qîza dayika xwe, dixwaze bila li malê hatibedinê an jî li derve hatibedinê, tu yê tazîtiya wan ve neke. Tazîtiya qîza lavê xwe an jî qîza xwe, tu yê tazîtiya wan ve neke. Ji ber ku tazîtiya wan yên te ne, tazîtiya qîza jina bavê te xwişka te yî. Ji bavê te çêbûyî, tu yê tazîtiya wê ve neke. Tu yê tazîtiya xwişka bavê xwe ve neke. Ji ber ku merivê bavê te ya nêzik e. Tu yê tazîtiya xwişka dayika xwe ve neke. Ji ber ku merivê dayika te ya nêzik e. Tu yê tazîtiya birayê bavê xwe ve neke û nêzîkî jina wî nebe. Amojna te yî. Tu yê tazîtiya bûka xwe ve neke. Jina lavê te yî. Tu yê tazîtiya wê ve neke. Tu yê tazîtiya jina birayê xwe ve neke. Tazîtiya birayê te yî. Tu yê tazîtiya pîrekekê û ya qîza wê ve neke. Qîza lavê wê an jî qîza wê bona ku tazîtiya wê veke, tu yê negire. Ew merivên nêzik in. Pespeyetî ye. Tu yê pîrekekê bi ser xwişka wê ve, bona ku çavnebariyê lê bike, hîn ew zindî be li cem wê ji bo tazîtiya wê veke, tu yê negire. Dema mindariya keçxwînê de be, bona ku tazîtiya wê veke, tu yê nêzîkî pîrekekê nebe. û xwe bona ku bi jina cîranê xwe ve mindar bike, tu yê nêzîkî wê nebe. û bona ku ji bo molek ji agir ve derbas bike, tu yê ji nîjada xwe ve nede û tu yê navê Xwedayê xwe xera neke. Ez Xudanim. Tu yê wekî ku bi pîrekê re rakeve, bi zilam re ranekeve. Tiştekî sik e. û bi te heywanî re bona ku xwe mindar bike, tu yê ranekeve û pîrekek bona ku bi heywanekî re rakeve, dê li ber wî nesekine. Rezaletî ye. Bi van tiştan ve qet xwe mindar nekin. Ji ber neteweyên ku ji ber we diqewirînim, bi hemûyên van tiştan ve mindarin. û welat mindar e. Bo vê yekê ez li ser wî li fesediya wî digerim û welat gelê xwe verdişe û dixwaze dimatî be, an jî xerîbê ku li nav we de mêvan be, hûn ê bi zagon û daraziyên min ve bigirin û yekî ji hemû van tiştên sik jî nekin. Ji ber zilamên welêt ên ku berî we bûn, hemû van tiştên sik kirin û welat mindar bû. Da ku welat dema ku we wê mindar kirin, mîna ku neteweyê berî we verşiyaye, we jî verneşe. Ji ber ku her kî ji hemûyên van tiştên ku sikin bike, canên ku vana çêkirine, dê ji nav neteweyên wan ve bên avêtin. Bo vê yekê hûn ê bi emrê min bigirin. Da ku hûn tu adetên sik ên ku berî we dahatin kirin nekin û xwe bi wan ve mindar nekin. Ez Xwedayê we Xudanim. Beşa 19
و خدان به موسی را آخوی و گوت به همو جوا کلاوین اسرائیل را باخوه و جوان را ببیجه و نه پیروز ببن جبر که از خدای و خدان پیروزم هر یکی جوه دیج دایکا خواه و باوی خواه و بترسن و هنه بسبتن من و بگرن از خدای و خدانم و نگرم پوتان و بونا خو الهین رجاندی چه نکن از خدای و خدانم و دما هنه قربانا پیشکشین خوشیش خدان را قربان بکن و نوی بونا که مقبول ببن قربان بکن قربان و دروجا خوده آنجی دوترا روژه دوی بیتا خوارن و گر حتی روژا سومین بمینه دوی دا آگر دا بیتا شوتاندن گر دروژا سومین دا پاری اک جی بیتا خوارن مکروحه ده نه قبول کرن و یک و بخواه ده گناهی و بکشینه جبر که تشته خدان یه پیروز خرا کریه و ده او جان جنتوا خواه بیتا آویتن جنتوا خواه بیتا آویتن و دما اونزاده واره خواه بچینن توی قنجکین زویه بتومی نچینه و سملین که جزاد و بکه و ندهو و توی درزبرین ده رزه خواه بتومی ندهو و میوه رزه خواه یکو بکه و عده ندهو توی وان بنا خزان و خریب برده از خدای و خدانم هونه ندزن و فنکیه و نکن و جهو را دروان نبیجن و هونه بناوه من و لجیه دروین سنده نخون و ناوه خدای خواه خرا نکن از خدانم توی نحقیل جیران خواه مکه و نشلینه حقی کارکر همویا شوی حتی سبه الجم خو نهیله توی نعلت جیه کر نکه و تلپکی دانین بریه کور و تویش خدای خو و بترسه از خدانم ده دارازیه ده هونه نحقیه نکن توی خاطری ای خزان نحسبینه و حرمتش خاطری ای بقدرت مکه و توی بدادی دارازیش جیران خوره بکه دناو نتوه خوده توی بکوشانی کرنه نگره لدج خونا جیران خود توی رانه بسر پیلان از خدانم توی دل خود جبرای خود و نکره بنا که تجبر وی سوجه نکشینه ما حقاق توی جیران خود باشی قاز بکه توی طوله هلنه ده ولدجی لاوی نتوه خود موده نگره و مینا خود توی جیران خود و حز بکه از خدانم توی بزاگون من و بگرن توی حیوان خوی دو جلبینه گا ندن زویا خود به دو جورین توه نچینه و سرته کنجه کش دو جلبه قماش آتیه تبلیف کرن تونه به هر کی نزدیکی پیرکه که به و گر او پیرک جاریه به دستکرتی زلامه کی به و گر فدیاوی نهات به داین آنجی نهات به آزاد کرن ده بین جزا کرن نه این کشتن جبر که پیرک نه به آزادی بو و او زلام ده پیشکشیا گناهی بران پیشکشیا گناه جخودان را بینه بر دریه چادره جواندنه و کاهین جبر سوجه کوی کریه لبر خودان به بران گناهی و بنای کفارت بکه و سوجه کو کریه ده جره بیت براندن و کنگه اون بکه ون ولید و بنا خوارنه هر توری دار بچکینن و گاوه هونه میوین وان به سنتی هم بحث بینن ده 3 سال بنا به سنت بین ده نه انقوارن لبلید سالا چارمین ده بنا که شکریش خودان را بیت کرن ده همویا میوین و پیروز بیت احسباندن و سالا پنجمین ده بنا که زاده خواه جوار زیده بکه هونه میوین و بخون از خدای و خدانم هونه تو تشتی بخونه و نخون سربازی نکن و سترناسی مکن پورین سری خو گلوور جه نکن و تو یکلکن ریا خوشی خرا نکه هونه بونا مریان ده بدنا خود برینام و نکن نشانی دقیل خو نکن از خدانم به فایشه کرنا قیزا خو و مندار نکه دا کو بلا ولی زینه نکه و ولاد به پسپاتی و تجی نبه هونه سبت من و بگرن و حرمتش پرسگاه من را بکن از خدانم و نگرن جنوبانان و نیرتوانان بونا که ببین مندار لوان نگرن از خدای و خدانم تو البر پرسپی را به سر پیلان و جه کالبوی را حرمتی بکه وش خدای خواه و بترسه از خدانم و گردولات وده خریبک بتره به میوان هنوی مقدور نکن خریبه که بوره به میوان دید ناو وده به مینای دماتی و توی مینا خواه جوی حزب که جبر که هنولات مصر خریب بون از خدای و خدانم ده دارازیه ده قیصات دریجی وزن و حبان ده هونه نحقیه نکن دید وده ترزیه راست کورین راست افوای راست و هینا راست بن از خدای و خدانه که و جوالات مصر درخستنمه و هونه به همو زاگون من و به همو دارازیه من و بگرن و هم بکن از خدانم بشا بیستان و خدام به موسی را آخوی و گوت تو جلاوین اسرائیل را ببیجه جلاوین اسرائیل و خریبه که لإسرائیل میوانن هر زلامه که جنیجادا خواه بده مالک ده محقاق بیته کشتن ده گل ولاد به کوران وی کور بکن
و ez ê li dijî wî zilamî bizîvirim û wî ji nava netewa wî ve bavêjim. Ji ber bona ku perestgeha me mindar bike û navê min ê pîroz xera bike, ji nijada xwe daye molek. û dema ji nijada xwe bide molek, gelê welêt ger wî ji nedîtinê bên û wî nekujin, wê gavê ez ê li dijî wî zilamî û li dijî malbata wî bizîvirim û wî bona ku li pê molek zinê bike, hemûyên ku li pê wî zinê dikin, ez ê ji nav neteweyên wan ve bavêjim. û ez ê li dijî canê ku li pê cinvanan û nêrînvanan zinê bikin, ber bî wan ve dizîvirim bizîvirim û wî ji nav neteweya wî bavêjim. Bona veya xwe pîroz bikin û pîroz bin. Ji ber ku ez Xwedayê we xudanim û hûn ê bi zagonên min ve bigrin û wan bikin. Ez xudanê ku we pîroz kirine me. Ji ber ku her zilamê ji bavê xwe re an jî ji dayika xwe re naletê kiriye, dê miheqaq bête kuştin. Ji bavê xwe re an jî ji dayika xwe re naletê kiriye, dê xwîna wî di ser wî de be. û yê ku bi jina yekî din re zinê bike, zilamê ku bi jina cîranê xwe re zinê bike, hem ew hem jî pîrek dê miheqaq bên kuştin. Yê ku bi jina bavê xwe re raketiye, tazîtiya bavê xwe vekiriye, dê her du jî miheqaq bên kuştin. Dê xwîna wan di ser wan de be. Ger zilamek bi buka xwe re rakeve, dê her du jî miheqaq bên kuştin. Rezaletiyê kirin, dê xwîna wan di ser wan de be. û ger zilamek wekî ku pîrekê re radikeve bi zilamekî re rakeve, her du jî tiştekî sik kirine, dê her du jî miheqaq bên kuştin. Dê xwîna wan di ser wan de be. û zilamek ger tevî pîrekekê dayika wê jî bigre pespeyetiye, bona ku nav we de pespeyetî tune be, ew û pîrekan tê de agir de bên şewitandin. û zilamê ku bi heywanekî re rakeve, dê miheqaq bête kuştin. Divê hûn heywan jî bikujin. Divê hûn heywan jî bikujin. û pîrekek bona ku nêzîkî heywanekî be here cem wî, tu yê pîrekê jî heywan jî bikujî. Miheqaq dê bên kuştin û dê xwîna wan di ser wan de be. û ger zilamek xwişka xwe, qîza bavê xwe, an jî qîza dayika xwe raêle û tazîtiya wê bibîne, pîrek jî tazîtiya wî bibîne, şermiye û dê li ber çavên lawên neteweyên xwe bên avêtin. Tazîtiya xwişka xwe vekiriye, dê gunehê xwe bikişîne. û ger zilamek bi pîreka ku di halê keşxwînê de yê rakeve û tazîtiya wê veke, çavkaniya wê tazî kiriye û pîrek çavkaniya xwîna xwe vekiriye. Dê her du jî ji nava neteweyên xwe ve bên avêtin. û tu yê tazîtiya dayika xwe, xwişka xwe an jî xwişka bavê xwe veneke. Ji ber ku mervê xwe yê nêzik tazî kiriye, dê gunehên xwe bikişînin. û zilamê ku bi amojna xwe re raketiye, tazîtiya pê xwe vekiriye, dê sûcên xwe bikişînin. Dê bêyî zarok bimirin. û ger zilamek jimbira xwe bigire mindariye, tazîtiya birayê xwe vekiriye, dê bêyî zarok bin. û hûn ê bi hemû zagonên min û bi hemû daraziyên min ve bigrin û wan bikin. Da ku welatê bona ku hûn ê lê rûnin, ez ê bibim bila we verneşin. û hûn ê li gora adetên neteweyên ku ji ber we qewirandime nemeşin. Ji ber ku hemûyan van tiştan kirin. û ez ji wan kerihîm. Lêbelê ji we re gotim, hûn ê erdên wan bi mîrasî bigrin û ez ê wê welatê ku şîr û hungiv jê derikin, bona ku bibe milk bidim we. Ez yê we ji neteweyan cuda kirine. Xwedayê we xudanim. û hûn ê heywanê paqij û yê mindar û civîka mindar û ya paqij ji hev cuda bikin û hûn ê bi heywanên ku bona we mindarî ji hev cuda kirime, an jî civîkan, an jî bi her tiştên ku bi erdê ve xîz dibin, canên xwe sik nekin. û hûn ê ji min re pîroz bin. Ji ber ku ez xudan, ez pîroz im. û bona ku hûn bibin yên min we ji neteweyan ve cuda kirin. û zilam an jî pîreka ku cinvan, an jî nêrînvan e, dê miheqaq bête kuştin. Dê wan bi keviran ve birecimînin. Dê xwînên wan bi ser wan vebin. Beşa bîst û yekan. û xudan ji Musa re got, bila wên Harûn re bi kahînan re biaxive û ji wan re bibêje. Bila xeynî merivên wan, yên ku nêzîkî wî ne, ji dayika wî û bavê wî û ji lawê wî û ji qîza wî û ji birayê wî, di nava neteweya wan de qet yek bona mirî xwemindar neke. Dikare bona nêzîkê xwe, xwişka xwe yê hîn neçûye mêr jî xwemindar bike. Di nav neteweya xwe de, wekî serek bona ku xwe xera bike, dê xwemindar neke. Dê ji serê xwe pariyekî kur nekin û qeraxa rêyên xwe kur nekin û di bedenên xwe de birînan ve nekin. Dê ji Xwedayê xwe re pîroz bin û navê Xwedayê xwe xera nekin. Ji ber ku pêşkeşiyên xudan ên ku bi agir ve tên pêşkeşkirin nanê Xwedayê xwe ew pêşkeş dikin û dê ew pîroz bin. Dê fahîşe an jî pîreka xerabûyî negirin û pîreka ku ji mêrê xwe ve hatiye berdan negirin. Ji ber ku kahîn ji Xwedayê xwe re pîroz e û tê wê pîroz bike, ji ber ku ew nanê Xwedayê te pêşkeş dike, dê bona te pîroz be, ji ber ku ez xudanê ku hûn pîroz kirine pîroz im.
و گر قیزا کاینه کی فحشتی کرنه و خوخرا بکه او ساته که باوه خوخرا کریه ده ده آگر ده بیت شوتاندن و دناف برانده کاینه مزن یک رونه مذهب سریواتی رجاندن و بونا که کنجان خواه بکه آتیه ترخان کرن ده پورین خواه نکه و کنجه خواه نچرینه و ده نچه جمعیت مریه کی و بونا باوه خواه و بونا دایکا خواه ده خوامندار نکه و ده ج پرسکه در نکه و پرسکه خدای خوخرا نکه جبر که تاجر و نیم از هیا خدای وی لسر وی بخویه از خدانم و پیرکا که بگره دوی قیز به ده جنابی آنجی آتیه بردان آنجی پیرکا خرابوی فایشه نستینه تنه بنا که جخوره بکجن ده جنتوه خواه قیزه کرایله و دنتوه خود ده نجاد خواه خرا مکه جبر از خدانه که وی پیروز کریه مه و خدان به موسی را آخوی و گوت با هارون را با آخوه و ببیجه ده نجاد تده ده تومیان نفشان ده هر ده کی ده قصور هبه بلا بنا که نانه خدای خواه پیشکش بکه نزیک نه جبر تو ظلامه که تده قصور هبه ده نکار به نزیک وره کور آنجی کد آنجی پوزپان آنجی ظلامه که زده یاوی هیه آنجی لنگ شکستی آنجی دسته شکستی آن ظلامه بول آنجی کنک آن چاو به قصور آن کچل آن به قالک آنجی گنک عجقاندی ده نجاد هارون ده تو کسی که دوی ده قصور هیه بنا پیشکشین خدان این که آگر و تین چکرن دوی نزیک نبن دوی ده قصور هیه بنا که نانه خدای خواه پیشکش بکه ده نزیک نچه دیج نانه خدای خواه جیه که هری پیروزه و جیه که پیروزه بخواه هاو ده نچه جم پرده و نزیکی پیشکشیگه اینه به جبر که دوی ده قصور هیه دا که بلا پرسکه ها من خرا نکه جبر که از خدانه که وان پیروز کرنمه موساج هارون ره و جلاوین وی ره و جحمی علاوین اسرائیل ره بذی آوائی گود بشا بیستو دودان و خدان به موسی را آخوی و گود جه هارون ره و لاوین وی ره ببیجه بلاش تشتین پیروز این که لاوین اسرائیل جمن ره پیروز دکن و خوبه پارزن و ناوه منی پیروز خرا مکن از خدانم جوان ره ببیجه جه تشتین پیروز این که لاوین اسرائیل جمن ره پیروز دکن و ده دوماهی حمویا نفشه خوده جنجادا و هر کی من داریاوی سر وی ده نزیک ببه ده او جان جبر من و بیت آویتن از خدانم جنجادا هارون کسب جزام آنجی به هرکان دی حتی که پاقش ببه دش تشته پیروز و نخواه و کسی که دسته خوال تشته که به صدم آمری مندار بویه بخه آنجی ظلامه که آوک جه درکتیه آنجی ظلامه که دسته خوال حیوانه که به عرده و دچن آنجی صدم منداریاوی هر چی به کسی که مروه مندار دکه و بخواه جانه که دسته خواب تشته او ساخستیه ده حتی ایواری مندار به و حتی که بدنه خواب آوه و نشو دهش تشتین پیروز نخواه و دما روش بچه آوا ده پاقش به و پاشی و دهش تشتین پیروز و بخواه جبر که نانه ویه ده لاشه حیوانه که جخواه مریه آنجی جناور وی پرچه کریه بنا که بوه خواه مندار نکه نخواه از خدانم و ده به امره من و بگرن دا که بناوه سوجل خواه هل نگرن و گروه خرا بکن بلا نمرن از یکو وان پیروز کرنه خدانم و تو کسک بیان دشت شته پیروز و نخواه میوان کاین آنجی یه ویه میشه دشت شته پیروز و نخواه لیبله جانه که کاین به پره خواستندیه دجوه بخواه و ین کل مالاوی هاتنه دنه دج نانه وی و بخون و قیزا کاین یاکوب یکی بیان رزوجیه دش پیشکشین را کرنه این تشتین پیروز و نخواه لیبله قیزا کاین یا بی آنجی آتیه بردان و نجاز جه نبویه و دیسا وگریه مالا باوی خواه ده مینات جوانتیا خود جنانه باوی خواه و بخواه لیبله تو کسک بیان ده جوه و نخواه و ظلامک گر به نزانی تشته پیروز بخواه و گاوه جپنجی یکی بسر و بخواه و تشته پیروز بده کاین و ده تشتین پیروز این کلاوین اسرائیل پیشکش خدان دکن خرا نکن و وی آوائی بخورنا تشته پیروز سوجه گناه بسر وان ودخن جبر از یک وان پیروز کریه خدانم و خدان به موسی را آخوی و گوت با هارون را و بلاوین وی را و جحمی علاوین اسرائیل را باخوه و جوان را ببیجه جمالا اسرائیل و جین که اسرائیل میوانن هر کس دخوازه بلا جحمو قولین وان آنجی جحمو پیشکشی وانی جدل این کش خدان را مینا پیشکشی شوتاندن پیشکش دکن و ببه دما پیشکشی خو پیشکش دکه جبو که هم بین قبول کرن هونشگانه ران جمیهان آنجیش بزنان نریه کی به قصور پیشکش بکن لیبله هونیه که تیدا قصور هیا پیشکش نکن
jiber ku dê bona we neyê qebûl kirin û her kî bona berdêla qewlekê bide an jî bona pêşkeşiya ji dil ji ganêran an jî ji mîhan qurbanê pêşkeşiyên xweşiyê ji xudan re pêşkeş bike divê bona ku bêta qebûlkirin bê qisûr bibe di wî de qisûr tune be divê hûn yê kor an jî şikestî an jî kut an jî girêk an jî keçel an jî ya qalik ji xudan re pêşkeş nekin û ji xudan re wekî pêşkeşiya şewtandinê li ser pêşkeşîgehê ji wan pêşkeşiyekî pêşkeş nekin ganêrê ciwan an jî berxka ku di endamên wê de zêdeyî an jî kêmasiyê heye tu dikarî wekî pêşkeşiya ji dil pêşkeş bikî lê belê dê bi qewlî neyê qebûl kirin hûn ê yek gunikên wê hatine lêxistin an jî eciqandin an jî badan an jî hatiye jêkirin ji xudan re pêşkeş nekin û divê hûn di welatê xwe de wisa nekin û wekî înanê xwedayê xwe tu yên vana divê hûn ji destê biyanan ve pêşkeş nekin ji ber ku xerabiyên wan ji wan in di wan de qisûr hene dê bona we neyên qebûl kirin û xudan bi Musa re axivî û got dema golikek an jî berxikek an jî karikek bizê dê heft roj bi dayika xwe re bimîne û wekî pêşkeşiya ku bi agir ve ji xudan re tête kirin ji roja heştemîn pê ve û di rojên ku li pê wê de bêta qebûl kirin dixwaze bila çêlek be dixwaze jî mih be divê hûn wê û çêlika wê di rojekê de ser jê mekin û dema hûn ji xudan re qurbana şikriyê qurban bikin bona ku hûn bên qebûl kirin hûn ê qurban bikin dê li heman rojê de bêta xwarin heta sibaha din divê hûn ji wê nehêlin ez xudan im û hûn ê bi emirê min bigirin û wan bikin ez xudan im û hûn ê navê minî pîroz xera nekin ez ê di nav alayên Îsraîl de bên pîroz kirin ez xudanê ku we pîroz kirine me bona ku bibim xwedayê we we ji welatê Misrê ve derxistim ez xudan im beşa bîst û siyan û xudan bi Musa re axivî û got bilavên Îsraîl re biaxive û ji wan re bibêje cejnên xudan ên ku hûn ê wekî civakên pîroz bidin bankirin cejnên min vanan e dê şeş roj kar bête kirin lê belê di roja heftemîn de septa bi tûmî rehetiyê civaka pîroz e hûn ê qet bi tu tewrî kar nekin di hemû şûnwarên we de ji xudan re sebt e cejnên xudan civakên wî yên pîroz ên ku hûn ê demên wanî eşkere de bidin bankirin ev in di mihayê kemîn de di roja çardehê ya mehê de berê varê fisha xudan e û di roja panzdehan ya vê mehê de ji xudan re cejna nanên bê havên e hûn ê heft roj nanên bê havên bixwin di roja yekemîn de dê civaka wê pîroz çê bibe hûn ê qet tu karê giran çê nekin we heft roj hûn ê ji xudan re pêşkeşiya ku bi agir ve tête kirin bikin di roja heftemîn de civaka pîroz e hûn ê qet tu karê giran çê nekin û xudan bi Musa re axivî û got bilavên Îsraîl re biaxive û ji wan re bibêje dema hûn herin welatê ku dame we û zadê wê biçînin wê gavê hûn ê demeta nûberê zadên xwe ji kayîn re bînin û wê ji bo ku bona we bêta qebûl kirin dê li ber xudan demetê bihejîne dê kayîn wê roja ku paşî sebtê wê bihejîne û di roja ku we demetê hejandin de hûn ê ji xudan re wekî pêşkeşiya ku tête şewtandin berxikek nêr yê eksalî pêşkeş bikin û pêşkeşiya wê înan pêşkeşiya ku bi agir ve ji xudan re tête çêkirin wekî ku bên xweşî be ji 10 pariyê efayê 2 pariya arvanê ku bi rûn ve hatiye strandin be û pêşkeşiya wê îrijandinê ji 4 pariyekê hînekê xemrê be û dema hûn pêşkeşiya xwedayê xwe bînin bi tûmî heta wê rojê hûn ê nan û genmê hatiye qemrandin û similê teze nexwin di tûmêya nifşeyên xwe de di hemû şînwarên xwe de dê bibe zagona abadîn û hûn ê ji xwe re roja ku paşî sebtê ji roja ku we demeta hejandinê anîne bijmêrin dê bi tûmî bibe heft sebt heta paşî sebta heftemîn hûn ê pêncî rojî bijmêrin û pêşkeşiya nan ya nû ji xudan re pêşkeş bikin hûn ê şûnwarên xwe ve wekî ji 10 pariyê efayê 2 parî 2 heblanê hejandinê bînin dê ji arvanê zirav bin wekî ku ji xudan re nûber bin dê bi havênê ve bên pijandin û tevî nan heft berxikên yeksalî û ganêrekî ciwan û 2 beranî pêşkeş bikin vana wekî ku ji xudan re tevî pêşkeşiyên şewtandinê tevî pêşkeşiyên wanî nan û pêşkeşiyên wanî rijandinê pêşkeşiya ku bi agir ve tête kirin ji xudan re bibin bên xweşî û hûn ê wekî pêşkeşiya sûcê nêriyekî û wekî qurbana pêşkeşiyên xweşiyê 2 heb berxikê nêr ên yeksalî pêşkeş bikin û dê kayîn wan tevî her du berxik û nanê nûberan wekî pêşkeşiya hejandinê li ber xudan bihejînin dê bona kayîn ji xudan re pîroz bin û hûn ê bi tûmî di wê rojê de bidin bankirin dê ji we re bibe civaka pîroz qet hûn ê karekê agir çê nekin
Di tumiya nifşeyan we de dê di hemû şînwarên we de bibe zagona abadîn. û dema we zadê warên xwe çinandin, tu yê heta sînorên zeviya xwe bi tumî neçîne û similên zadên ku ketine tu yê nede hev. Tu yê wan bona xizan û bona xerîb berde. Ez Xwedayê we Xudanim. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Di meha heftemîn de roja yekem ya mehê de bona we bi tumî rehet bi dengê boriyê bîranîn civaka pîroz dê bibe. Hûn ê qet tu karê giran nekin û ji Xudan re pêşkeşiya ku bagir ve tê teçêkirin pêşkeş bikin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Di wê meha heftemîn de tam roja dehemîn roja kefaretê ye. Dê bona we civaka pîroz be û hûn ê canên xwe nizm bikin û ji Xudan re pêşkeşiya ku bagir ve tê tekirin pêşkeş bikin. û tam di wê rojê de hûn ê qet tu karî nekin, ji ber ku bona we ji bo ku hûn li ber Xwedayê xwe Xudan kefaretê bikin roja kefaretê ye. Ji ber ku tam di wê rojê de canê ku xwe nizm neke, dê ji netweya xwe ve bête avêtin. û tam di wê rojê de ez ê canê ku her karekî bike ji nava neteweya wî ve tu nebikim. Hûn ê qet tu karî nekin. Di tumeya nifşeyên we de dê di hemû şînwarên we de bibe zagona abadîn. Dê bona we bibe septa bi tumî rehetiyê û hûn ê canên xwe nizm bikin. Di roja nehemîn ya mehê de ber êvarê jî êvarekî heta êvara din hûn ê septa xwe bigirin. û Xudan bi Musa re axivî û got: Bilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Di roja panzdahan ya vê meha heftemîn de heft roj ji Xudan re cejna haymeyan e. Dê di roja yekemîn de civaka pîroz be. Hûn ê qet tu karê giran nekin. Heft rojî hûn ê ji Xudan re pêşkeşiyên ku bi agir ve tên çêkirin pêşkeş bikin. Di roja heştemîn de dê bona we civaka pîroz çêbibe û hûn ê ji Xudan re pêşkeşiya ku di agir de tê teçêkirin pêşkeş bikin. Civaka mezin ya cejnê ye. Hûn ê qet tu karê giran nekin. Cejnên Xudan ên ku hûn ê wekî civakên pîroz bidin bankirin ev in. Hûn ê ji Xudan re pêşkeşiya ku di agir de tê teçêkirin pêşkeşiya ku tê te şewitandin û pêşkeşiya nan qurbanê û pêşkeşiyên ku tên şewitandin her yekê di rojê wê de pêşkeş bikin. Vana xeynî hemû septên Xudan û xeynî xelatên we yên ku hûn didin Xudan û xeynî hemûyên qewlên we û xeynî hemû pêşkeşiyên we yên ku ji dilin. Tam di roja panzdahan ya meha heftemîn de bona ku wezadê welat dane hev hûn ê heft rojan cejna Xudan bigirin. Di roja yekemîn de bi tumî rehet û dê di roja heştemîn de bi tumî rehet be. û di roja yekemîn de hûn ê bona xwe mêwa darên xweşik, darên xurme û gulên darên pel, pihêt û biyên çem bigirin û hûn ê li ber Xwedayê xwe Xudan ve heft rojî şayiyê çê bikin. û hûn ê wê wekî ku ji Xudan re cejn be di salê de heft rojî bigirin. Dê tumiya nifşeyên we de bibe zagona abadîn. Hûn ê di meha heftemîn de wê bigirin. Hûn ê heft rojî di haymeyan de rûnin. Li İsraîlê dê hemûyên dimatî di haymeyan de rûnin. Da ku bila nifşeyên we pê bizanibin ku demalawên İsraîl ji Misrê ve derxistin, wan di haymeyan de damrûniştandin. Ez Xwedayê we Xudanim. û Musa cejnên Xudan ji lawên İsraîl re giyandin. Beşa bîst û çaran. û Xudan bi Musa re axivî û got: Ji lawên İsraîl re emir bike ku her tim bona ku qendîlê vexin, bona ronahiyê bila rûnê xalis yê zeytûna eciqan dîşterebînin. Bona ku her tim li ber Xudan di çadira civandinê de li derveyî perdeya şehadetê ji êvarê hettas bê vekeve. Dê Harûn wê amade bike. Di tumiya nifşeyên we de dê bibe zagona abadîn. Her tim li ber Xudan dê ji ser şimadan ki ya xalis zêrê qendîlan amade bikin. û tê arvanê zirav raile û ji wê 12 pîdeyî çêbike. Di pîdeyekê de yê ji dehê efayekê di do hebe. û wan li ber Xudan di sifra paqij de wekî ku di her rêzê de 6 hebe bi 2 rêzî tu yê deyne. Bona nan bîranîn ji bo ji Xudan re bibe pêşkeşiya ku bagir ve tê tekirin tu yê bixura safî deyne ser her 2 rêzî. Dê her roja sebtê tim wê li ber Xudan amade bike. Peymana abadîn ya ji aliyê lawên İsraîlê. û dê bona Harûn û lawên wî be û dê welciyekî pîroz bixwin. Ji ber ku bi zagona abadîn ve ji pêşkeşiyên Xudan ên ku bagir ve tên çêkirin bona wî zaf pîroz e. û lawê pîrekek İsraîlî derket nav lawên İsraîl û bavê wî Misrî bû. û di artêşgehê de lawê pîreka İsraîlî û zilamekî İsraîlî şer kirin. û lawê pîreka İsraîlî ji navê Xudan re küfir kir û naletê kir û wî ji Musa re anî. û navê dayika wî ji ezbeta dan Şelomîta qîza Dibrî bû. û bona ku emrê Xudan jê re bête gotin bi wî girtin. û Xudan bi Musa re axivî û got:
Yek nalet tebike derxine derve arteşke ve hamiyên ku wî bihîstine bila destên xwedeyên ser serê wî û bila hemûya civakê wî birecimînin. û tu yê bilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Her kîj xwedayê xwe re naletê bike, dê sûcê xwe hilgire. û yê ku ji navê Xudan re küfür kiriye mehqaq bête kuştin. Dê hemûya civakê mehqaq wî birecimînin. Dixwaze bila xerîb be an jî dimatî be, dema ji navê Xudan re küfrê bike, dê bête kuştin. û ger kesek li zilamekî bixe, dê mehqaq bête kuştin. û yê ku li heywanekî xistiye, dê li devla canê bi can berdêla wê bide. û ger kesek jîranê xwe seqet bike, mîna ku kiriye, dê li wî jî bête kirin. Bona ku li devla şikestinê şikestin, li devla çav çav, li devla diran jî diran be, her çawa zilam seqet kiribe, dê ji wî re jî bi wî awayî bête kirin. û yê ku li heywan xistibe, dê berdêla wê bide û yê ku li zilam xistibe bête kuştin. Dê bona we darazî yek be, bona xerîb çawa be, dê bona dimatî jî wisa be. Ji ber ku ez Xwedayê we Xudanim. û Musa ji lavên İsraîl re gotin û yê ku naletê kiriye derxistin dervê artêşkeyê û bi kevir ve wî re cimandin. û lavên İsraîl mîna ku Xudan ji Musa re emir dayiye kirin. Beşa 25 û Xudan di çiyayê Sînayê bi Musa re axivî û got: Bilavên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje. Dema hûn bikevin welatê ku dame we, dê welat ji Xudan re septê bigirin. Tu yê 3 sal zeviya xwe bajo û 6 sal kezaftina rezê xwe bike û berê bide hev. Lê belê sala heftemîn de dê bona welat septa rehetiya bi tûmî ji Xudan re sept bibe. Tu yê zeviya xwe neçîne û kezaftina rezê xwe neke. û yê ku li pê çinîna xwe ya ku ajotiyê neçîne û tiriyê mêva ku kezaftina wê nehatiye çêkirin nedin hev, dê bona welêt bibe sala rehetiya bi tûmî. û septa welêt dê bona te û bona qulê te û bona cariya te û bona zilamê te yê bi mişe ê ku li cem te mêvan e û bona xerîbê te bibe xwarin. û zadê wê dê ji dewarên te re û ji heywanên ku li welatê te re ne bibe xwarin. û tu yê bona xwe septên heft salan heft carî heft salan bijmêre. û dê bona te rojên septên heft salan çel û neh sal bibin. û di meha heftemîn de di roja dehemîn ya mehê de tu yê boriya dengbilind bigerîne. û nêboriyê di roja kefaretê de di hemûya welatê de bigerînin. û hûn ê sala pênciyê pîroz bikin. û li welêt ji hemûyên ku li wir û dinin re azadiyê bidin bangkirin. Dê bona bibe yûbîl. Ji we her yek dê vegere milkê xwe û ji we her yek dê vegere eşîra xwe. û sala pêncemîn dê ji we re bibe yûbîl. Hûn ê neçînin û tiriyên mêva ku nehatiye kezaftin nedin ev. Ji ber ku yûbîl e, dê ji we re pîroz be. û nêzadê wê ji zeviyê ve bixwin. Di vê sala yûbîlê de dê ji we her yek vegere milkê xwe û ger tu tiştekî bifroşe cîranê xwe, an jî tu tiştekî ji destê cîranê xwe ve bistîne, hûn ê neheqiyê jev re nekin. Tu yê cîranê xwe ve li gora hejmara salên paşî yûbîlê bistîne û ew ê jî dê li gora salên zad bifroşe. Li gora pirraniya salan tu yê berdêla wê zêde bike û li gora kêmasiya salan tu yê ji berdêla wê kêm bike. Ji ber ku hejmara zadan ji te re difroşe. û hûn ê neheqiyê ji hev re nekin. Lê belê tu yê ji Xwedayê xwe ve bitirse. Ji ber ku ez Xwedayê we Xudanim. û hûn ê bi zagonên min ve bikin û bi daraziyên min ve bigirin û hûn ê wan bikin û bi ewlekarî li welêt ve rûnin. û dê erd mêva xwe bide. û heta ku têr bibin hûn ê bixwin û bi ewlekariyê hûn ê di wê de rûnin. û ger hûn avay em neçînin û zadê xwe nedin hev, kamê sala heftemîn de çi bixwin bibêjin? Wê gavê di sala şeşemîn de ez ê emrê bereketa xwe bi ser we ve bidim û dê ax zadê 3 salî bide. û hûn ê sala heştemîn de biçînin û ji zad ji zexîra kevin ve bixwin. Heta sala nehemîn. Heta zadê wê were hûn ê zexîra kevin bixwin. û dê erd tu carî neyê firotan. Ji ber ku erdiya min e. Ji ber ku hûn cemin xerîb û mêvanin. Li vî welatê ku hemûya milkê we yî hûn ê bona axê ji fidyê re destûrê bidin. Ger birayê te xizan ketibe û ji milkê xwe ve difroşe, wê gavê dê mervê wî herî nêzik here cem wî û bona ciyê ku birayê te difroşe fidyê bide. û ger zilamekî kesî ku fidya wî bide tune be û destê wî bes be û qasî ku besî fidya wî be bibîne, wê gavê dê salên ku firotinê kirine behs bînin û ji zilamê ku wê firotine, dê yê ku li pê mayîyê vegerîne û dê vegere milkê xwe. Lê belê ger şûnda ji xwe re nesîne, wê gavê dê ciyê ku firotiye heta sala yûbîlê di desteyê ku stendiyê de bimîne
û dê di Yûbilê de ji destê wî ve derkeve û zilamê ku firotiye dê vegere milkê xwe. Ger zilamek li bajarekê dora wê bi dîwar ve hatiye zivirandin xanî bifroşe, wê gavê dê tam di salekî firotina wî de bikaribe fidya wê bide. Tam salekî dê mafê wî fidye dayînê hebe û ger tam di nav salekî de fidye neyê dayîn, wê gavê dê xaniye ku dora wî bi dîwar e, di bitumiya nifşeyên wî de di desteyê ku stendiye de bimîne. Di sala Yûbilê de dê ji destê wî ve dernekeve. Lêbelê xaniyên gundên ku li dorên wan dîwar tune ne, dê beyara welêt ve yek bête hesibandin. Dibe ku bona wan fidye bête dayîn û dê di Yûbilê de derkevin. Lêbelê bona bajarên Lêwîyan, bona malên bajarên ku milkên wan in, Lêwîyî dikarin de her wextî de fidye bidin. û ger ji Lêwîyan kesek bona xaniyê xwe fidye nede, wê gavê dê xaniya hatiye firotin, yê di bajarê ku milkê wî de ye, di Yûbilê de derkeve. Ji ber ku xaniyên Lêwîyan, ên ku di bajarên wan de ne, di nav lavên İsraîl de milkên wan in. Lêbelê zeviyên wan, ên ku li dora bajarên wan in, dê neyên firotin, ji ber ku milkên wan ê abadînin. û ger birayê te xizan bikeve û li cem te lawaz be, tu yê alîkariyê bi wî re bike. Dê li cem te mîna xerîb û mêvanî bijî. Ji wî selef û kar nestîne û ji Xwedayê xwe bitirse, da ku bila birayê te li cem te bijî. Tu yê zîvê xwe bi selefê nedewî û zexîra xwe bi kar nedewî. Ez bona ku welatê Kenanê bidim we û ji we re bibim Xwedê, xudanê ku we ji Misrê derxistine me. û ger birayê te li cem te xizan bikeve û xweşter re bifroşe, tu yê mîna xulamekî nexebitîne. Dê li cem te bibe mîna zilamê bi mişe û mêvanekî. Dê heta sala Yûbilê li cem te bixebite. Wê gavê ew xwe û tevî wî zarokên wî dê ji cem te derkevin û vegerin eşîra xwe û vegerin milkê bavê xwe. Ji ber ku ew qulên min yên ku min wan ji welatê Misrê ve derxistine me. Dê bi koletî neyên firotan. Tu yê bi tundî jê re efendîtiyê neke û tu yê ji Xwedayê xwe bitirse. û dema em werin dîl û cariya ku dê bin malên te. Ji neteweyên ku li dora xwe ne, hûn ê ji wan dîl û cariyayan bistînin. û hûn ê ji zarokê xerîbên ku di nav we de rûdinin, hûn ê ji wan û jên eşîrên wan, yên ku li welatê we bûyîne jî bistînin û dê bibin malê we. û hûn ê wan paşê xwe bi milkê mêrasî ji zarokên xwe re bêlin. Hûn ê xulamên xwe yê her timî ji wan bistînin. Lêbelê hûn ê ji birayên xwe re ji lawên İsraîl re, ji hev re bi tundî efendîtiyê nekin. û ger xerîb an jî mêvanê ku li cem we yê dewlemend bibe û birayê te li cem wî xizan bikeve û xweşxerîb re an jî ji yê ku li cem te mêvan e, an jî ji her yek kesê ku ji nifşeya xerîbê re bifroşe, paşî ku hatiye firotin, dê îmkan hebe ku fidya wî bête dayîn. Ji birayên wî yek dikare bona wî fidye bide. An jî apê wî, an jî pismamê wî dikare bona wî fidye bide. An jî ji yên wekî dinên eşîra wî, merivekî wî nêzik dikare fidya wî bide. An jî ger destê wî bigêje, dikare bona xwe fidye bide. û dê ji zilamê ku ew stendiye, ji sala ku xwe firotiye dikare heta sala Yûbilê hesabê bibîne û dê berdêla firotina wî li gora hejmara salan be. Dê li cem wî wekî rojaneyên zilamê bi mişe be. Ger hîn gelek sal hebin, dê li gora wan berdêla fidya xwe ji perê ku hatiye stendin bide. Ger heta sala Yûbilê salên ku mayîne hindik bin, dê wê gavê bi wî re hesabê bibîne. Berdêla fidye dê li gora salên wê şinda bide. Dê li cem wî wekî zilamê bi mişe, ê ku ji salê heta salê tête girtin be. Dê li ber çavê te bi tundî jê re efendîtiyê neke. û ger bi vî awayî fidye neyê dayîn, wê gavê dê ew bixwe û tevî wî zarokên wî di sala Yûbilê de derkevin. Ji ber ku lawên İsraîl qulên min in. Qulên min ên ku min wan ji welatê Misrê derxistînenin. Ez Xwedayê we xudanim. Beşa 26 hûn ê ji xwe re putan çê nekin û bona xwe putê qewartî û kevirên çikandî neçikînin û bona ku li ber secde bikin, hûn ê li welatê xwe kevirê bi wêne ava nekin. Ji ber ku ez Xwedayê we xudanim. Hûn ê bi septên min bigirin û ji perestgeha min re hürmetê bikin. Ez xudanim. Ger hûn di zagonên min de bimeşin û bi emirên min ve bigirin û hûn wan bikin, wê gavê ez ê baranên we di wextên wan de bişînim û dê erd berê xwe bide û dê darên beyarê mêwên xwe bidin. û dê bêndera we bigihêje dema restxerakirinê û dê dema restxerakirinê bigihêje dema çandinê û heta ku têr bibin û nênanê xwe bixwin û li welatê xwe hûn ê bi ewlekariyê rûnin. û ez ê xweşiyê bidim welat û hûn ê rakevin û dê yê ku we bitirsîne tune be.
وز حیوان خراب جوالت راکم و ده شور جوالاته و درباس نبه و هونه برا نیارن خوابدن و ده بشور لبر و بکوین و ده جوه 5 کس ده برا پی 100 کسی بده و ده جوه 100 کس برا پی 10,000 کسی بدن و ده نیارن و بشور لبر و بکوین وز وجه خود بر بو و بزیورینم وز و بردار بکم و وزیده بکم وز پیمان خو بوره بدومینم و هونه زخیره که جبره و کم بویه بخون و بنا کش زخیره نور جی چه بکن و نیا کهون درخینن وز شنوار خود دینم ناوه و ده جانه من جوه نکرحه وز ناوه ده بمشم وز بم خدای و هونه بن نتوه من از خدای و خدانه که و جوالات مصر و بنا که اون جوان را نبن قل درخستنمه و بنده که نیره و شکاندم و به سری بلندی ادام مشاندن لیبله گر هون من گهداری نکن و هموی وان امره من و نکن و گر بنا که نکرنا هموی وان امره من و خرا کرنا پیمانا من هون زاگون من رد بکن و گر جانه و جدارازی من و بکرحن از جی ویا بو بکم از توقینه ورما کو چاوان ده تفینه و جانه ده هنجرینه و تای دینم سروه و هون الجیه والا تووین خوبچینن و ده نیارن و بخون از وجه خالدجی و دینم و هون البر نیارن خوب بین لخستن ین کجوه ده کرحن ده سروه ببن سرور و چاوا کسی کو براوه بدن تنبن هونه برون و گر هون بواناجی من گوداری نکن و گاوه از 7 قاطه دن و پرورده بکم و از خرورا قوتا و بشکینم و از عزمان و بکم مینا حسن و عرده وجی بکم مینا تونجه و ده هزاوه لجهه والا به تصرف کرن و ده واره و بره نده و دارن عرده ده میون خو ندن و گر هون دجی من بمشن و الگهداری کرنا من قایل نبن لگورا سوجن و از 7 قاط آسوی بینم سری و از حیوان هوف بشینم ناوه و ده وجداروکن و بکن و ده حیوان و بشکینن و حجمارا و گلکی کم بکن و درین و تنها بمینن و گرجالی من هم به واناجی اصلاح نبن و دجی من بمشن و گاوه از جیل دجی و بمشن و از جی بنا سوجن و 7 جاریل و بخم و از شوره که طولا پیمانی هل ده بینم سروه و هون الباجارن خواه بجبن و از و بای بشینم سروه و هون بدسته نیارم و بین داین گاوا پشتگریا و اینان شکاندم ده پیرک نانه و ده فرنکه ده بپجینن و ده نانه و به وزنه شون دابینن و هونه بخون لبله تیر نبن و گر به ویاجی هون من گهداری نکن و دجی من بمشن و گاوه از حرس دجی و بمشم از جی بنا سوجن و 7 قاطی و بدم جزا کرن و هونه گوشتین لاوین خو و گوشتین قیزه خو بخون و از جیان وی بلند خراب کم و پوتین وی روژه خراب کم و از لاشه و دینم سر لاشه پوتین و ده جانه من جوا بکرحه و از باجارم و ویران بکم و پرسکیم و خراب کم و بهنم و خوش بهن نکم و از واره خالی بردم و نیارم و ین کلی رو دنن دیش بر وی که شاش و متال بمینن و از ودناو نتوان دا بلاو بکم و الپی و شور بکشینم و ده واره و ویران ببن و باجارم و خرابه ببن و گاوا هین هون ولات نیارم خوبون ده همو روژن تنهابونه ده و گاوه ده ولات تعما سبتان بگره ده و چاقی ولات راحت بکه و تعما سبتن خو بگره ده همو روژن خوی خالیبونه ده آرامیا که ده سبتن که هون هین لور رو دنشت ندید ده ببینه و ده ما امورن ین کشبر و ماینه از الولات نیاران ده ترسه بدم دلین و دنگه پله که باوی بعرده و کاشت که ده برا بده و مینا ین که جشور درون ده برون و کسی که برا ده تونه اجی ده مینا کشبر شور درون بسر هف و تک بچن و ده قدرت و تونه بکو هون لبر نیارن خو بسکنن و هون الناو نتوان ده خلاق ببن و ده ولات نیارن و بخون و ین که جبر و ماینه ده و ین که جبر و ماینه ده ولات نیار ده فسادیا خود بهنجرن و ده فسادیا باوین خود تاوی وان بهنجرن و فسادیان وانی ده سوجن وان این کل دجی من کرنه و فسادیان باوین وان و جبر که لدجی من مشیانه ده اقرار بکن که از جی لدجی وان مشیامه و وانانی me ولات نیارن وان گروه چاقی دلین وانی بسنت نظم ببه و چاقی بجزایم فسادیان خو رازی ببن از جی پیمانا خوی به عقوب ره دبیرا خود بینم هم پیمانا خوی به اسحاق هم جی پیمانا خوی ابراهیم دبیرا خود بینم و از ولید دبیرا خود بینم ده ولاد جی جالی وان و بیت بردان و دماج وان تنها به ده تعما سبتن خو بگره و ده بجزای فسادیا خو و رازی ببن جبر که
belê ji ber ku daraziyê min red kirin û canên wan ji zagonê min ve kerihîn. û tevî veya demal welatê neyaran bin, bona ku wan bi tûmî tune bikim û peymana min ya ku bi wan re bişkînim, ez ê wan red nekim û ez ê ji wan nekerihim, ji ber ku ez xwedayê wan xudanim. û bona ku bibim xwedayê wan, ez ê peymana bapîrên wan, yên ku ji welatê Misrê li ber çavên gelan ve derxistime, doğra wan de bîra xwe de bînim. Ez xudanim. Zagon û darazî û şerîetên ku xudan di navbera xwe û lawên İsraîl de li çiyayê Sînayê bi destê Musa ve danîne ev in. Beşa 27 û xudan bi Musa re axivî û got: bi lawên İsraîl re biaxive û ji wan re bibêje: dema kesek qewlekê bide, dê can li gora qîmeta ku te daniye bibin yên xudan. û qîmeta ku te daniye dê bona mêran ji 20 salî heta 6 salî be. Qîmeta ku te daniye li gora şekela cihê pîroz dê 5 şekel zîv be. û ger pîrek be, wê gavê dê qîmeta ku te daniye 30 şekel be. û ger ji 5 salî heta 20 salî be, wê gavê qîmeta ku te bona mêr daniye 20 şekel û bona qîzê 10 şekel be. û ger ji yek mehî heta 5 salî be, wê gavê qîmeta ku te bona mêr daniye 5 şekel û bona qîzê 3 şekel be. û ger di 6 salî û jê berjortir be, qîmeta ku te bona mêr daniye dê 15 şekel û bona qîzê 10 şekel be. Lêbelê ger qasî qîmeta ku te dayiye nikarbe bide, wê gavê dê li ber kahîn bête sekinandin û dê kahîn lê qîmetê deyne. Li gora destê yê ku qewl kiriye bigihêje, dê kahîn qîmetê lê deyne. û ger qewla kesekî ji heywanên ku ji xudan re wekî pêşkeşiyê tête pêşkeşkirin be, her tiştê ku ji wê bide, dê ji xudan re pîroz be. Dê wî neguherîne û ya qenc bi ya xerab re, an jî ya xerab bi ya qenc re neguherîne. Ger heywan bi heyvên re biguhere, him ew û him jî berdêla wê dê pîroz bin. û ger de heywanên mindar ên ku ji xudan re nayên pêşkeşkirin be, wê gavê dê heyvên li ber kahîn bisekînîne. û dixwaze qenc be an jî xerab be, dê kahîn qîmetê lê dîne. Ya ku kahîn li gora qîmeta ku te dayiye, dê wisa be. Lêbelê ger bi rastî jî fidya wê bide, wê gavê dê li gora qîmeta ku te dayiye, ji pêncan yekî bi ser ve bixe. û ger kesek bona ku ji xudan re pîroz be, mala xwe pîroz bike, dixwaze bila qenc be an jî xerab be. Dê wê gavê kahîn qîmeta wê bide. Kahîn çawa qîmetê lê bike, dê wisa be. û ger yê ku pîroz kiriye fidya mala xwe bide, wê gavê dê ji 5 pariyê perê ku telê qîmet daniye pariyekî bi ser veke û dê yê wî bibe. û ger kesek pariyek ji zeviya ku milkê wî ye ji xudan re pîroz bike, wê gavê dê qîmeta ku te daniye li gor çandina wê be û dê ji homerek cehê tovî re 5 şekel zîv qîmet bête dayîn. Ger ji sala yûbîlê dest pê bike û zeviya xwe pîroz bike, dê li gora qîmeta ku te daniye bimîne. û ger zeviya xwe paşî yûbîlê pîroz bike, wê gavê dê kahîn heta yûbîlê li gor salên mayîne pere ji wî re behs bîne û ji qîmeta ku te daniye bixe. û ger yê ku zeviya xwe pîroz kiriye, bi rastî jî fidya wê bide, wê gavê ji 5 pariyê zîvê ku telê biriye pariyekî bi ser veke û dê ji wî re bimîne. û ger fidya zeviyê nede û ger zeviyê ji zilamekî din re firotibe, êdî fidya wê nayê dayîn. Lêbelê dema ku zevî di yûbîlê de derkeve, wekî zeviya wexfê, dê ji xudan re pîroz be, dê bibe milkê kahîn. û ger nir zeviyên ku milkê wî ye, lêbelê zeviyekî ku stendiye ji xudan re pîroz bike, wê gavê dê kahîn berdêla qîmeta ku telê daniye heta sala yûbîlê ji wî re behs bîne û qîmeta ku telê dayiye, ji xudan re wekî tiştê pîroz di wê rojê de bide. Di sala yûbîlê de zevî dê vegere xwediyê milkê, zilamê ku jê hatiye stendin û hemû qîmetên ku tu yê deyne, dê li gora şekelê cihê pîroz be. Dê 20 gera bibe şekelek. Hew di nav heywanan de, yê ku pêşiyê zayîye ji ber ku ji bo xudan yê pêşiyê zayîyeyî, dê tu kes wê pîroz neke. Dewar be, mîh be, ya xudan e. û ger ji heywanên ku mindar be, wê gavê dê li gora qîmeta ku te daniye, gavê dê li gora fidya wê bide. û ji pêncan yekî bi ser wê ve bixe û ger fidya wê nede, wê gavê dê li gora qîmeta ku te daniye bête firotan. Lê dixwaze ji mirovan be, an ji heywanan be, an jî ji zeviya ku milkê wî be, kesê ji hemû tiştên ku ji wî ne, ji xudan re weqif kiriye, dê neyê firotan û fidya wê neyê dayîn. Her weqt ji xudan re pîroz e. Dê bona kesê ku ji nav mirovan ve hatiye weqif kirin, fidya neyê dayîn. Mehqaq dê bête kuştin. û dixwaze bila tova erdê be, an jî mêwa darê be, hemû dehekiya erdê yên xudan in. Ji xudan re pîroz in. û ger kesek dê bona hinekê ji dehekiya xwe fidye bide,
deş pencan yekî bi ser vebixe û dehekiya hemû dewar û mîhan dehekiya hemûyên ku ji bin çov ve derbas dibin deş xudan re pîroz bin. Dêl qenc û xerabê negere û wê neguhere û ger meheqaq wê biguhere wê gavê ew û berdêla wê dê pîroz bin. Dê fidya wê neyê dayîn. Emrên ku xudan bo nala wên İsraîl li çiyayê Sînayê dane Musa ev in.